Aşikî û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin, Dîniman û Fadiman her niştiman. Dîniman û Fadiman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şîran, Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd îro me bore bin digel xelkeke taybet li ser salvegera 20 sala ya li ser Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ku derbas dibe. Belê îro di vê rojê de ku rojeke taybet e wê çend hevalên me Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ji rêveberên Yekîtiyê û ji kesên ku pêşî amade bûn li ser avakirina wê û çawa bingeha wê ku hate danîn û karê wê berdewam e ta roja îro. Îro bi me re ne hinek hevalên me mamoste Behrîn Oso ji Amûdê bi me re ye, mamoste Tu bi xêr hatî mamoste Behrîn, mamoste Brahîm Yûsif, Rêveberê Yekîtiyê, mamoste Ebdulbaqî Huseynî, Doktor Mehmûd Ebbas, mamoste Narîn Omar, mamoste mamoste Sedîq Şernexî, mamoste Cemîl. Hûn tev bi xêr hatin. Ev tev îro mêvanê me bin û bi me re amade bin di vê xeleka me yî taybet de. Belê destpêkê me herin cem hevala xwe Behrîn ji ber rewşa înternetê û kem zanin li welat çawa ye got em ê destpêkê pê re bin. Belê Behrîn xan tu bi xêr hatî. Spas spas mamoste Îsra serçavên sax bî. Gelekî bi xêr Behrîn. Em pîroz dikin vê roja taybet li ser Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd ku îro derbas dibe. Belê wek hûn welat rûniştîne helbest karê we karekî balkêş em dibînin ku hûn dikin û gelek gava hûn tavêjin û çalakiyê jî kê gelekî hûn karin bikin di vê rewşa ku em dibînin ku di ser miletê me tevî derbas dibe û di vê tengaya ku em dibînin bê em çawa tê derbas dibin. Dikare hinekî li ser şaxê ê Qamişlo tu biaxive ji me re. Belê serçava destpêkê de ez pîrozbahiyê dikim li hemû hevalê me Yekîtiyê bi roja damezrandina Yekîtiya me Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî û ez spasîke mezin ji hemû endam û karkerê Peyv TV re dişênim. Ofîsa me Qamişlo weke hûn zanin di Şibata 2021 de li Qamişlo me vekir. Bi alîkariya hevalê me Qamişlo mamosta Ferhad Dirêî bû, ez bûm, mamosta Ebdulhemîd Cemo bû, mamosta Bavê Dilo Nayîf Çolo bû. Hevalê me yî va bajarê dî jî ê Amûdê û ê Dirbêsiyê û ê aliyê Dêrkê wa tev de. Di roja vekirina ofîsa me de me da xuyakirin ji hemû kesê ku hazir bûn ku yekîtiya me yekîtiyeke serbixwe ye. Em negirêdayî ne ti aliyê siyasî ve. Yekîtiya me ser alîkariya hevala hevalê yekîtiyê hatiye avakirin. Hemû karê ku em dikin ji vekirina ofîsê heta çalakiyê ku em dikin ji roja vekirina ofîsê heta roja îro bi alîkariya hevalê me dibe. Bê alîkarî ji ti aliyê siyasî ve ne ji ti aliyê ne siyasî û ne xeyrî siyasî jî. Me gelek çalakî li welat kirin. Me çalakî kirin di bûneya çûna gelek nivîskarê me de. Me gelek rewşenbîr û nivîskar jî me anîna dihatine cem me ofîsê me kitêbê Doktor Diya me weka çalakîke mezin jê re çêkir bi navê Yekîtiyê. Çalakiyê me gelek deng bûa ket rastî. Hate xuyakirin bê çiqasî endamê vê yekîtiyê çalak in û di ber karê xwe de gelekî cidî ne karê xwe de û gelek astengî jî hatine pêşiya me rastî. Hinkî şerê me jî bû lê tevlûlo jî heta roja îro em hewl didin ku em ser karê xwe bimênin û em çalakiyê xwe berdewam dikin di welat de. Ji ber ku em dibînin li vir rastî mesela girêdana nivîskar û rewşenbîra bi aliyê siyasî ve tadeka mezin li li rewşenbîra kiriye, li yekîtiya kiriye. Em dixwazin bidine xuyakirin ino serbixweyî û karê di ber rewşenbîrî û wêje û nivîskarê Kurd de dibê bêyî ku ti girêdayî bê bi aliyê siyasî ve. Belê rast e. Berî niha jî me me mamosta Yusra berî niha jî me gelek me gelek hewl da ku em yekîtiya bigihênine hev. Em civata çêkin, em weke dibê em karibin karê hevbeş nav yekîtiya de bikin. Lê mixabin her yekîtîkê xwe da alîkî bi rengekî em nabêjin bê bê çi çi sedem bûn em em nabêjin lê xuyayî ya ku girêdana we bi aliyê siyasî ve roleke gelekî mezin vî alî de dileyîzê. Em weke Yekîtiya Giştî Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî em ser karê xwe berdewam in û em bi hêvî ne ku em karibin di rojê pêş de çalakîna bi bi deng û bi rengekî xweşik em pêk bênin li welat û spas ji te re. Belê gelekî spas. Helbet çalakiyek hûn dikin çalakiyên balkêş in. Wek me got di vê zehmetiyê de hûn çalakiya dikin û hûn karin bi kar bînin. Gelo çi astengî tên pêşiya we dema hûn karê xwe dikin li welat? Destpêkê de ez dibê belkî ser kesî nayê veşartin ku şerê re yekîtiya me dibê ji gelek aliya ve. Lê em hewl didin ku em hemberî va astengiya bisekinin. Mesela madî jî roleke xwe yî mezin dileyîzê. Em heta niha weke yekîtî em em bi bi alîkariya hevalê xwe em çalakiyê xwe pêk tênin. Ev jî roleke mezin dileyîzê ser çalakiyê me. Hinkî mesela madî. Lê tev li wilo jî em dibînin ku karê me karekî pîroz e. Em hewl didin ku em bimênin û tev li heme astengiya em karê xwe berdewam bikin li welat. Rastî ev mesela şerê me yê ku dibê heta heta weke vê kêliyê ez nabînim ti ti sedemê wilo xuyayî hene jê re lê ez di qenaeta min de di behweriya min de ez dibînim ino çi kesê girêdayî bê bi alîkî siyasî ve dixwaze nerîna wî aliyê siyasî bidê xuyakirin lê yekîtiya me bi ti aliye ve nehatiye girêdan em karekî zelal dikin em karekî paqij dikin. Belkî ev sedemekî esasî ye ku şerê me divê welat de. İnşallah em ê karibin hember va astengiya bisekinin û em berdewam bikin. Em hêvîne, em hêvîne hûn ê karibin ji ber pênûs, divê pênûs azad be. Karê rewşenbîra di ber pênûsê de ye û di ber rewşenbîriyê de ye. Ji ber wilo divê mejî azad be û divê pênûs azad be ta ku yek karib pêşkeve û karibe karê xwe bicibîne. Belê gelekî spas Behrên Xan. Em ê mêvanê me gelek hene wek tu zane û belkî dem teng e me dixwest ku xelekek Belê silavê min ji hemû mêvanê te re heye pîroziya vê rojê li wa dikim. Gelek spas ji te re û ji Peyv TV re û ji hemû karkerê wê re. Gelekî xêr em kêfxweş bûn bi va zanyariya em gelekî spasiya te jî dikin. Gelekî spas Behrên Xan. Belê Em ê herin cem mêvanê xwe di stûdyo de. Em dibêjin mêvan ew xwediyê stûdyo ne lê em dibêjin mêvan ji ber îro em gelek kêfxweş in ku me hevpeyvînê di vê roja taybet di vê roja xweş bi boneya salvegera 20 sala ser yekîtiya me ku derbas dibe, Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd. Em gelekî spasiya van kesê ku me berdewam in, van kesê ku dinivîsînin, em gelekî spasiya wan dikin û em gelekî kêfxweş in. Gogê bi mer em hêvî dikin ku bi mer bînin heya dawî em ê kêfxweş bin. Belê em herin li cem Mamoste Brehîm Yûsif. Mamoste Brehîm ji wan kesê ku gê destpêkê bi damezrandina yekîtiyê ve bû yê ku gi bingeha yekemîn danî ji sala 2004 a. Belê Mamoste Brehîm tu û mêvanê me tev xêr hatin. Êvara te bi xêr Mamoste Yûsra. Gelek spas ji te re. Êvara Heval û dostê me mêvan û temaşevanên hêja teva xêr û ez damezrandina Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd lê hemê nivîskarên me yê Kurd û bi taybet jî endamên yekîtiyê çi ê ku hê jî me re ne bi hev re kar dikin, bi hev re dixebitin û çi ê ku heta do ji me re bûn an ê ku dest ji me berdan ê ku helwestek ji me stendin her yek wek divê mafê wî ye wek divê çî silav jî li giyanê hevala hevalên me ê hêja ê ku bi me re bûn heta do yani ê ku yani mamosten gelek hêja bûn me re bûn yani wek divê çûnin ser dilovaniya xwe gelek heval in yeko yeko jî em navê wan her car dibêjin jî û her wek divê şahîk me çêdibê semînarek çêdibê jî suretê wan ew wêneyê wan em li dîwara didin û navê wan em dibêjin û dê gelek yani wek dibê di hevdîtinê wek vê jî em navê hevala dibêjin ana bê ser zimanê hevala teva em navê wan tev da bêjin. Belê mamoste min dixwest ez bêjim dikare ji me re bêje bê çawa Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd destpêkê hat demezirandin. Dikare hinekî ji me re biaxive. Belê û xwe yani gelek cara me hewl dida ku em yekîtî ji nivîskara em wek bê damezirînin. Yek ji wan hewldana di ez dibêjim sala not û sisiya de bû û li proja destê me de bû me çû ku ez Mam Celal hatibû bûbû mêvanê Qamişlo em em vexwendin wek dê hevdîtin kê Gelek cara ser wê axivî min. Mamoste Ebdulbaqî jî hatibû wek dê vexwendin ew gelek nivîskar bûn. Ez wê wek divê çîrokê şirove xweşik nakim yanî lê hevdîtin çêbû û mamoste Ebdulbaqî jî min re amade bû wê demê. Em çûn derbas bûn em û mamoste wek divê em em û yanî Nemir Celal Talebanî em çûn ew oda ku ew tê de bû yanî di Di hevdîtin çêbû, hevdîtinek çêbû li li nangeha a Medînetî Şebab li li Qamişlo û ême ez li wir bûm bes ez tevlî wan nebûm. Ez rûniştî mam heta ku tewa kirin ez çûm em li ew oda ku dabûnê li wir de me hevdû xweşik me hevdû dît. Di wir de min jêr proje got, min got wela projeya me heye em ser dixebitin ku em yekîtî nivîskara çêkin not siyade. Ez gelkî dirêj nakim gotinek xweş got got em alîkar bin ji we re û di rojnama xwe de ez bêjim ji Îttîhad de bû û ser yanî ser wê hevdîtina wek divê ew dema ku me hevdû dît mamoste Ebdulbaqî û ez wî bûn ser wê yanî hat axiftin û mamoste Ebdulbaqî jî di jimareyên yekemîn de ê zanîn de belkî a 80 û a çenda belkî ana ji min serrat bi xweşik nayê bîra me yanî. Di wê jî yanî ser axivî yanî wek nûça piçûk danî ku me Mam Celal dîtiye. Wilo got ku Mam Mam Celal dîtiye, me Mam Celal dîtiye û got ku Brahîm projak jêr teqdîm kir. Mixabin nivîskarên me yanî wê demê ne gelkî alîkar bûn. Gelek nivîskar xwestin dijayetiya wê bikin û hinka xwestin ku kamê firetir bikin ka hêdî û xwest û ji yanî xwestin ku ew wek dibê yanî wê projeyê bi ser yanî birêve bibin neçû serî yanî wek dibê beravêtî ew hewldana han beravêtî çû. Li Qamişlo jî careke piştî wê yanî piştî vê yanî piştî vê projeyê yanî wek dibê guftugoyê me Belê. Ez bêjim belkî internet cem Proja xweş çêbû. Proja xweş çêbû li Qamişlo ku em mevdû rûnên. Em hatin hilbijartin ez û Mamoste Brahîm internet ji cem te dire yan Heval gelek bûn ê ku hatin yanî hatin wek dibê hilbijartin ez jî nava de bûm. Civata yekemîn de belkî me li hevdû nekir ji ber ku hevalên hebûn dixwestin ku serokatiyê wê bikin min ji war got gotinek min got ew gotin gelkî belav bû wê talî. Ji war got di wê gotina sala 93 de min got min got ê me yanî ana wê demê pirtûkên çapkirî hebûn min got ana ku ez bêjin Bê wela serokê yekîtiyê a nivîskarên Kurd Brahîm Yusuf çûyê nivîskarên filan welatî dîtin. Yani ez û ê nivîskarên Kolombî em bin wek hev ne rast e. Ez em dixwazin ku em wek dibê yani wek dibê îdara yani wek dibê bi hev re em bikin. Me li hev nekir û Projeya din çêkirin ji bo belkî saliya nizam çend saliya 400 saliya axanî bû wê demê 94 de belkî û ew proje çû. Ev ma yani gelkî bidixwest ez yani vê yani vê projeyê berdewam bikim yani vala min de bû di 2004 de bi rastî wilo bêyî xwe yani ne nema yani bû wek em û rejîm em ketin wek divê muwaceha Belê min jî gotiba 2004 de di dema gogê Kurdayetî dihat qedexekirin ji belî desthilata rejîmê got li ser Kurdê me hebû Lê we karîbû hûn wek kesên yekemîn di warê nivîskara de hûn vê gavê bavêjin hûn bikin. Belê gelo ew astengî çi dihat pêşiya we wê demê we çawa karîbû hûn hûn zora vî tiştê ku dihat pêşiya we hûn bikin? Spas mamoste Îsra. Bi rastî yanî ne mêranîk bû ez karim li ser biaxivim. Tenê wek çi bû wek me berevanî di ber hebûna xwe dikir, di ber gelê xwe dikir, di ber xelkên xwe dikirin, ew zulm, zor a ku yanî dîtin, bi rastî berevanî di ber yanî ber gelê xwe tevî dikir. Ji me yanî tê bîran piştî çend rokî wek dibê grûbek ji ê civaka sivîl, yekîtî civaka sivîl, komîteyên ew dezgehên mafên mirova bûn mêvan li Qamişlo. Ê got tensîq kir wê demê rehmetî Şehîd Mişel bû. Hatin wek dibê semînara xwe a yekemîn li mala min çêkirin. Gelek nivîskar, rojnamevan hatin. Hin hebûn bi rastî jî newêrabûn bên li yani newêrabûn bên li ciyê ku em lê rûniştin ketin bîrowa min mektebê ji xwe rûniştin newêrabûn xwe pêşwakin ji ber ku hisarekî 12 adarê bû yani wek dibê her çar aliya de yani wek dibê Sixbaratê ê rejîmê dabûn di wan ji otêlê de wexta ku dabûn rê wexta hatibûn û me li dar xist me hemû tiştê xwe gotin ê ku bixwaze yanî li wê hevdîtinê vegerê di malpera rizgar de hîwar mutemedin de berfirehî heval ser wê axivîn. Mok a ku ji me hat xwestin wê demê ji me hat xwestin ku nivîskarin hatin girtin mîna Ebselam Darî wê çaxê hatibû girtin yekemîn yanî ka yanî ka nivîskar ku evaya xwezî yekîtiyê wê nivîskara hebin. Yani wek wek divê yani rabîteyê we hebin, hevgirtinên we hebin. Di wir de me hinek beya daxuyanî me beyana belav kirin, me gotin nivîskar hatin girtin yek û yek û yani binçav dibûn me ser wan me axivîn û ji vir. Yani tewqî dikir yani wek emzabûna wê çi bû bi navê me datanî Rabîtat el-Kuttab û Sahafiyîn yani wilo bi rastî wilo fikra wek divê li serê min xist me wilo bi wî navî me wek namê gomerê dikirin ew emailê ku ji me re hatin ê wek me dan hev ê wa xelka dan me yani Rezan Zeytûna wek divê eger sax bê Xwedê Teala wek dibê wê vegirînî la ehlê wê şûbê jî ser dilovaniya Xwedê wek dibê rehma Xwedê lê bê gelek alîkarî me kir gelek heval hebûn ê ku wê demê hatibûn cem me. Wek mamoste anaka mamoste Mubarek Şêx Xiznewî datîne Şêx Ebdilqadir û Şêx Meşûq Xiznewî. Ez bêjim wê demê Şêx Meşûq jî piştgiriya vî karê we kir. Şêx Meşûq Şêx Meşûq rastê piştî me civata yekemîn me li dar xist me jê got bi rastî gelek cara ez dibêjim silavê min gelek Şêx Mubarek re hene dostê min î hêja yanî rastê taban rolek Şêx Ebdulqadir ew jî tevlî me bû vê demê taban piştî merhela Şêx Meşûq şehîd ket Yani em bi hevdûr gav bi gav me avêt, bi hevdûr em axivî, em bi hevdûr kar kirin. Taban Şêx Murad cem bû, hat hazir bû civata a yekê yanî. Şêx Meşûq got ku ez ne nivîskar im. Tevlî ku pirtûk wî hebû ji wê demê. Ew Şêx Murad hatin hazir bûn. Kak Mehîn va an ez bînim ew jî bi me re ye. Rehmetiyê Tewfîq bûn. Evana em çend heb bûn em kar dikirin ku ez ê piştgiriya we bikim. Şehîd Mişel jî hat ku ez ê tevgeriya we bikim. Wê rojê roja rojnamegeriya Kurdî bû, Partî Kumeyê Kurdî El Partî yanî PDKS li dar xistibûn. Şehîd Mişel nehat, wilo wek divê mulahezatin wî hebûn nehat. Ez û Şêx Meşûq û Kak Mahîn belkî em hinkî hinî din jî me re hatin nizanim kî bûn. Em hevdûr çûn em hazir bûn di wir de me daxuyaniya xwe da yanî me xwend. Yani vaya 2005 de bû me daxuyanî xwend. Lê dema berî wê de yani wek vê bi navê yekîtî em kar dibûn û Şêx Meşûq bi rastî jî got yani gava ku ser hevdû me hevdû dît yani got ez ê piştgiriya we bikim Mişel şehîd got ez ê piştgiriya we bikim lê Taban me gelek heval hebûn me ji war digotin em ê tevlî yekîtiyê bin geleka digot em borin lê navê me nebêjin û hin hebûn jî wek dê bi dil û can me re bûn ji hevala. Taban bi rastî ez bi hevalna li Ewropa re axivîm, mamoste Abdulbaqî em pêr wek dê me tewasil kir. Gelek heval hebûn hebûn yanî heval hebûn digot em borin in yanî gelek heval hebûn û gelek heb jî hêdî hêdî dest me qeriyan ji ber ku gama ku nirînên me nebûn wek hev. Ez dixwazim vê gotinê bêjim ji bo yanî mafê kesî ji nerê bi rastî. Em di wan demê pêşî de di wê dema zehmetiyê di ser yek kompîterê ew daxuyanî derketin belkî salek û du û sê û çar û pênc yanî ser yek kompîterê bi tenê xortin ê malekê bûn yanî êgo ser wê kar dikirin ser kar dikirin lê yanî piştgiriya hevala hebû têbîra min yek hebû ji mala Heso yanî ana belkî navînayê bîram hat carekê wilo kertek enterê ji ber anî wek alîkarî bû belkî kar dikin bi navê yekîtiya nivîskar bi navê yanî dezgeha maf yanî wê şexê me kar dikir ew yanî ew ew doktora Mîdya Mîdya Mehmûd bi rastî ew jî wilo alîkar bû طبعا tevlî wê demê me hevdûr kar dikir yanî maf û yekîtî yanî hevdûr kar dikirin hevalên me hen hêdî hêdî cevê talîgiyan me û طبعا mamoste Narîn wek divê karê xwe li Dêrikê kir hevalê me Qamişlo li Dêrikê kirin bi taybet jî piştî 2011 yekîtiya me ser sê qunaxa derbas bû qunaxa ewil a got tenê bi rastî bikarim bêjim ji bo ku yanî mafê kesî nerê di malekê me dest pê kir merhela طبعا divê Di orta vê merhelê û merhela a di dwa de wek bi got Şêx Ebdulqadir gav bi gav em bi hev re bûn. Hevalên hebûn. Hevalên hebûn. Ez bûn ana nikarim îhsayî bidim. Ez îhsayî ana nexwaz. İbrahim Berekat danî. Herkê merhela bêjim û jê dest pê berdim. Te got şewa mamoste Îsra? İbrahim Berekat danî ji Amûdê danî ez jî ji kesê damezner bûm. Wa wî jî nivîsandiye. Rêzî stavê me jê re. Tevlî hebûn. Xortê me Amûdê, Abdullah Deqorî, İbrahim Berekat. Ehmed Kurumî, Mihemed Elî, Hisên Ehmed bi rastî yanî vana wek dibê gelek wek dibê berevanî ji ber yekîtiyê dikirin di van salê piştî 2050 de yanî tevlî bûn yani ser sala ewil ez anha diaxivîm yanî heval hebûn li Dirbêsiyê Mahîn gelek heval wek dibê bîrok çêkir li Dirbêsiyê li bajarê Hisiça hinek heval yanî xebitîn yani 2011 de hava mamoste Abdulbaqî hat İmarat ez wî û mamoste Xorşîd ev rûniştin ev ez îtîbar dikim bi rastî wek divê ev yani tesîsa a bi rastî yani wek divê intilaqa wê wek divê yani damezrandina a serrast yani ev bû ago em firebûn Doktor Mahmûd yani ji 2010 hat em bi hev re em kar bikin yani heval yek yek ana wekî xweşik wekî ez bê belkî navê wan neyê bîram yani bi rastî saet bû neh wilo hevala got gotê tê jî tevlî me bê ji ber ku hevalên îro nehatin mesela mamoste Hefîz kar bû texîr bû mamoste Xorşîd karekî wê hebû ji bo ew wek divê ew valabûn hebe ez hatim طبعا di merhela a di dwa de qonaxa di dwa de kak Enayet Dîko Qado Şêrîn Nîdal Hisên bi navê Umîd Candost Hefîz Abdulbaqî Doktor Mehmûd Ebbas xwişka Bonya ji xwe ji berî damezrandinê dijî yani hîn wexta xelata Cegerxwîn 2001 me hevdûr yani karin hevdûr kirinin û ji wexta tesîsê jî wê ji wan kesê got ez bi we re min gav bi gav û ji wê camê jî ji wê demê jî bi rastî ser wek dibê ser soza xwe heta niha yekîtî yekîtiya wê qunaxa siya 2016 ev ana li bîra we teva ye 2016 wexta gul êsnê me navê yekîtiyê navê wê demê rabîta bû me kir الاتحاد العام. Gelek name nav me û Serok Mesûd dê Berzanî hebûn ji ber gelek silav wek dibê wek dibê wek dibê çi wek dibê tehnîa me kir ji ber namak do sê ji ber şandinin belkî me wêneyê hinka ji wan jî kopiyê wan me weşandin wî filmê ê Dokumant ê ku mamoste Ekrem Sîtî ji me re damezrand wek bê ê bixrij yani. Merhela siyana heval xweşikî li bala we bi ser baxivin. طبعا بكل يعني وقت براسي jî ez xwazim bêjim gelek nav wî ana ji bîra min şû bin divê yani divê leza handê yani birastî nav heval bi sada tevlî vê yekîtiyê bûn û ez karim bêjim jî bi sada jî çûn û bengeha van yekîtiyên ango ana hanin tev ê got hundirê welat bûn ne ê li dervî welat got hatin hundir tev vana yani wek divê yani piştgiriyê yekîtiyê bûn li dordorê vê yekîtiyê bûn ê sereke ê got xuya bûn ne ev kesê got dûrî dezgeha diketin ê got tevlî kar dibûn. Lê ez dixwazim vê bêjim piştî 2011 piştî got hinek wek dibê çûnê Dihokê û Erbîl û Silêmaniyê çêbûn derketinin derve çêbûn yanî xiraat çêbûn wek baro xarê bêjê gelek hevala dev me qeriya dîtin ku em wek dibê Mihemed Mexûd dibêjê dibê ême dibê dibê du partî hebûn Partîk hebû dixwest têkeve bidê a komünîst a Sûrî bû û a qewmîn Sûriyîn bû divê ê ku soba wan hebû çayê cem wan hebû ez çûmê. Bi rastî ê me ji ber ku me tenê wek dê me îtîmad ser xwe dikir hevalê me Doktor Mehmûd Ebdulbaqî bi rastî yanî Fedwa Kîlanî bi rastî ew jî yanî wek dê madî alîkariya vê yekîtiyê kirin û ez jî tiştê ku min karîbû dema ku li Îmarat bûm dema ku yanî ez hatim vir jî hetanî berî du sala jî wek divê temwîla me ser me bû anha jî ji ber wilo yanî xelk dûrî me ketin berê xwe dan ê ku soba germ cem wan henin ê ku taban ê ku hêdî hêdî ji me veqetiyan û planek çêbû ew plana han gelek caran min di gotarna gotiye ez naxwazim dubare bikim ew kesane tim derî ji wan vekiriye ku vegerin vê yekîtiyê û ew em karin wek bê hevbeş bi hev re bikin. Silav ji we tevare. Gelekî spas mamoste bibûre bi rastî her yek ji we xelekek taybet jêr divê ku em karibin va zanyara tev de em bînin û em ji bo em bibe wek tewsîqekê li ba me. Gelekî spas mamoste Ibrahîm. Em ê herin cem mamoste Cemîl Ibrahîm. Mamoste Cemîl tu bi xêr hatî. Xêrdar be serçava hêva baş. Serçava mamoste em vê rojê pîroz dikin li we teva û li gelê xwe û li hemû nivîskara. Mamoste Cemîl wek em dizanin ku yekîtiya nivîskara helwestekî wê rewşenbîrî xurt hebû. Gelo tu li ser em karin bêjin li ser derdorê Kurdistanê em bêjin gelo tu karî hinekî ji me re biaxive li ser karê wê rewşenbîrî û li ser karê gogê warê gogotê kar dikir. Tu karî ji me re hinekî biaxive. Baş serçava. Pêşî êvar baş ji we mêvana û ji te re xwişka Îsra û ji hemû temaşevanê me re. Ez jî bi rastî wek te got ez vê rojê pîroz dikim, roja damezrandina Yekitiya Giştî Nivîskar Rojnamevanê Kurd li Sûriye, li hemû hevalê Yekitiyê û li hemû nivîskarê Kurd li seranserê Kurdistanê pîroz dikim ji ber ku yanî bi rastî jî damezrandina vê Yekitiyê bûyerek berbiçav bû, xuyayî bû û rolek baş di meydana nivîsandin û rojnamevanî û rewşenbîriya kurdî de kiriye û dike û em bi hêvîne wê wê pêşerojê jî bike. Rola Yekitiya me di warê rewşenbîrî de rolek ne hindik e bi rastî. Mero Karama bi kurtî bêje di du rojnama derdixe, du kovara derdixe, yek bi erebî yek bi kurdî, Pênûsa Nû û Elqelem El-Cedîd, vaya jî karekî rewşenbîrî ne hindik e, ne biçûk e, westanek zêde jêr divê û di riya wan her du kovara de piştgiriya nivîskara dike, wan hanî wan dide, wan bi ser nivîsandinê û afirandinê yanî piştgiriya wa dike, berhemê wan naşî xelkê dike, belav dike, xelk dixwînin, xwendevan dixwînin. Wekî din jî yekitiya me bi rastî di warê rewşenbîrî ne tenê rewşenbîrî, di gelek warê din de jî rolek wê berbiçav hebû. Em carna hingî em daxuyaniya derdixin di bûyer û helkeftê ê netewî taybetî ê gil meydana Kurdistanê, seraserê Kurdistanê çêdibin çi Rojava be, çi Başûr be, çi Bakur be, çi Rojhilat be. Hingî em daxuyaniya derdixin carna em li xwe vedigirin dê ma gelo em partîk siyasî ne heta evqas daxuyanî di her bûyerekê de di her helkeftekê de em derdixin lê dîsa em dibêjin bê wê nabe her tiştek çêdibe her bûyerek çêdibe li Kurdistanê em em xwe dibînin xwediyê wê em xwe dibînin divê em gotinek me tê de hebe em tiştekî ser bêjin helwestekê bidin xuyakirin şirovakê bikin ji bo xelkê xwe ji bo nivîskarê xwe ji bo rojnamevanê xwe ji bo rewşenbîrê xwe me yanî wek ereb bêjin mewqifkî bidin xuyanêkirin ji van van bûyeran. Wekî din di van rojê wek îro di rojê helkeftê ê damezrandina yekitiya yan jî derçûna rojnama ya jî gelek helkeft û Bûyerê êgir li seraserî Kurdistanê çêbûne berê û giring in. Em dîsa wan tînin bîra xwe, tînin bîra nivîskarê xwe, tînin bîra temaşevanê xwe li ser vê vê şaşa Peyv TV û wekî din jî li ser rûpelan, li ser di çalakiyê xwe yê di komela de em Di van bûyera de, di van helkefta de em herdem amade ne û em li ez karim em bêjin em li pêş in jî yanî bi qasî me yekitiyek hewqas çalakî, hewqas daxuyanî belkî em ê yekemîn in ê hewqasî derdixin û çalakiya dikin. Belê, belê mamoste Cemîl, dikare ji me re hinekî biaxive ser şopandina binpêkirina a yekîtiyê de wek dibêje bi erebî dibêje resl întihakat fil îtîhad dikare hinekî ji me re biaxive ser. Belê, yekitiya me wek yekitiya nivîskar û rojnamevana her wextî li ser rewş û pergala nivîskara disekine. Kîjan nivîskar, rojnamevan ê ku êşek dîtibe, azarek dîtibe, tehdak lê hatibe, hinka mafî binpê kiribin yan jî binpêkirinê dijî mafê mirovan heta heya wê derê wê astê jî yekitiya me xwe dibîne xwediyê berevaniya di ber van kesa de, di ber van yekitiya de, di ber van nivîskara de, di ber van rojnamevana de her wextî em. Dişopînin rewşa nivîskarê xwe, rewşa rojnamevanê xwe, rewşa rewşenbîrê xwe û heya rewşa siyasetvanê xwe jî em dişopînin ê ku tehdak lê tê tê girtin, ê ku mafî wî tê xwarin, ê ku çi çi rengê binpêkirinê be em li ser disekinin û em Bi qasî gojmetê em berevaniya wan dikin, çi bi daxuyaniya be, çi daxuyaniya be wek min got, çi wekî din be yanî bi danûstandina bi hinek cîheta re bikaribin ser wan sivge bikin, em tim jê re amade ne. Belê, gelekî spas mamoste Cemîl ser va zanyariya, wek hûn zanin dem kurt e, Em dixwazin gelekî wermînin bes em dixwazin her kê jî em mêvanê xwe ji gelekî nehêlin di dirê stûdyo de. Belê bi me re ye gelekî bi xêr. Tiştin hebin dawiyê de ger gotin we hebin dawiyê de hûn karin bînin ziman. Em herin cem nivîskara xwe hêja mamoste Narîn Omer. Mamoste Narîn tu bi xêr hatî. Tu bi xêr û xweşiyê de mînî. Gelekî bi xêr. Belê êvara we hemiya bi xêr û xweşî bê. Serçava gelekî bi xêr ji bo te û ji bo hemû temaşevanên ku îro li me guhdar dikin bibûrin û hûn dinivîsînin em dibînin tê ser ekranê em gelekî spasiya we dikin ku hûn bi me re berdewam in û em bi xêratina te dikin dîse mamoste Narîn. Mamoste Narîn tu wek kesên ku bi destpêkê di Yekîtiya Nivîskara de te jî te kar kir di hundirê welat de. Dikare tu ji me re ser destpêka damezrandinê tiştê ku te karîbû tiştêk bê li bîra te Tu ji temaşevanan re bidê xuyanî. Belê ji xwe hevalê me gelek tişt dan xuyakirin. Ez dixwazim bêjim me gelek wek mamosta Brahîm hevalê me yê delal gotî piştî damezrandinê bi demeke kurt ez tevlî wa bîm. Bi rastî me gelek astengî dîtin, me gelek zehmetî dîtin. Em gelek westan destpêkê de salên nemaze heta ku heta sala 2011 jî ji ber wek hevala gotî heta niha jî em serbixwe ne û tu kesî aliyê me nekiriye em xwe alîkariya xwe dikin û heta weke îro jî. Ji ber zehmetiya doyê çi bî hingê ev Facebook û ev tiştê ha nebîn tenê bi riya emaila û telefonê telefonê desta jî nebîn bi riya telefonê mala em hevdu re diaxivîn bo nimûne hevalê me kekê hêja Mehmûd Ebas bi Amerîka me re diştexilî bi telefona malê. Ji ber vê yekê gelek astengî me dîtin astengiyê me bêhtir ji ku bin aliyê hêzên ewlekar. Bi rastî gelek cara hatin me bi xwe re û bi Ridwan re bavê zaroka axivîn û lêpirsîn kirin gotin ka me bihîstiye rapor ser we tên ku ev yekîtiya he ev hevbend Navê Rabîte bê hevbendî ev hinek hêzên Kurdiyê fermî alîkariyê bi we re dikin û aliyê pera didin we û hinek hêzên dî hene û hinek kesayetên maldar hene meşwara erê dike her car ku ev tenê em ji berîka xwe didin. Yanî em endamê komîta rêveber bi rastî me tenê dida û kesekî alîkarî me re nedikir me ji berîka xwe da heta weke îro jî em tev em ji berîka xwe didin. Vêca ev heta carekî bawer dikim zehmetî ji xwe gelek li me zor kirin navbera 2008 û 2010 de dawiya 2010 hatin cem me got divê hûn ji me re bêjin kî alîkariyê were dike. Ê min got xem nake ka ev kesê ku raporta ser me didin ji we re bîn me bikin û bar hev de got na em dikarin vê tiştê bikin. Tişta dî wek mamoste Birahîm dîsa gotî ser meseleta şaxê Dêrikê bi rastî me şaxê Dêrikê ava kir û gelek heval dora me hebîn û me gelek tiştê baş kirin heta 2014 û 15 de jî ji berî em werin Elmanyayê me karin gelekî baş û balkêş kirin û silavê min ji hembiya re hene ez nikarim navê wa bêjim ji ber gelek bîn bi rastî. Ez dixwazim ser pênûsa nû jî hinekê biaxivim. Pênûsa nû ev jî bi alîkariya me hemiya hat avakirin, hat çêkirin û heta weke îro berdewam e bi zimanê kurdî û erebî û bi rastî gelek caran hinek ji me re dibêjin, dibêjin me hûn nas kirine bi riya pênûsa nû. Hinek kurdê me yê rojhilat û bakur dema me re diaxivin dibêjin gelek nivîskar hene, gelek zanyarê kurd hene bi riya pênûsa nû me nas kirine ji ber ku em hejmarê wa her demê dixwînin. Ez bilez dibêjim mamosta Îsra û çend xala da ez dema hevalê xwe nexwim. Hinekî ser progra ser Peyv TV jî ji xwe ev jî ji encama vê yekîtiya me ye. Peyv TV ta niha jî berdewam e û ez gelek kêfxweş bîm ku min programek bi navê Ziman û Jiyan min tê de pêşkêş kir di sala zêdetir di sala mixabin ji ber rewşa min ya taybet min nikarî ez berdewam bikim û bi rastî heta niha jî gelek bînerê me yê hêja hene, hevalên me yê delal hene dibêjin xwezî dîsa tu wê programê vegerînî ji ber me bi gelek kesê me yê zanyar re navdar re me hevpeyvîn çêdikirin û geleka ji min re heta niha jî dibêjin dibêjin gelek ji wa gelek karê wa hebî bes mixabin me ew nas nedikirin lê biriya programa ziman û jiyan ew hatin naskirin. Hinek jê dibêjin dibêjin çend ji wa bi zimanê kurdî nediaxivîn û ne yanî nedidenivîstin û ne belav nedikirin berhemê xwe lê piştî di sê cara me bara hevpeyvîn kirin wa berê xwe dane zimanê kurdî û bi kurdî dinivîsin û vê dawiyê hinka berhemê xwe jî çap kirin. Wek dîsa hevalê me gotîn silavin germ ji hevalê me yên hat derveyê yekîtiyê hene û her yek ji wa helbet rewşa we ya taybet hebî heta dervê yekîtiyê man lê silavê me ji wa re hene ew cihê rêzgirtinê ne herdem li cem me û helbet ew ê bimînin ji malbata vê yekîtiyê û ew dil de ne û em ti car jî wan ji bîr nakin. Belê rast e. Keda wan nayê windakirin. Ew kesê ku bengeh berî jî danîn berî ku gelekî kar û xebat kirin. Belê xwişka Narîn em dixwazin bêjin me helkê min pirsê we bikin ji bo ku çi astengî wê demê dihatin pêşiya we asteng û bi taybet wek jin ku tu jî di nav wan de bû em dizanin bê çawa zordariya malbatî li ser jinê hebû û a mêr ser jinê bû û a desthilatiyê li ser mêr bû û tev cîkê dihat li ser jinê dihat kirin. Tu wek jin tu di hundirê karê yekîtiyê de gelo çi astengî dihat pêşiya we? Belê bi rastî min gelek astengî dîtin lê tişta baş bavê zaroka ew jî bi me re yekîtiyê bî û bi me re alîkar bî û gelek çi çalakiyê me dikirin ew jî wî jî min re dikir. Bes wek civakî bi rastî hingê ne ku jin tenê jin û mêrê Kurda ji berî 2011 em hemî zanin ser tiliya dihatin jimartin. Û her yekî û digotin em tirsin û ji hêzê ewlekarî û ji her dewir de. Vca geleka ji min re digot jin mêr digot çawa hûn va kara dikin va tu mamosteyî va bavê zaroka jî karmende muzife yanî çi xwedê ji westandiye hûn va kara dikin çi wer lazim e ji ber wa geleka ji wa zanibê hêzên ewlekariyê li pey me bîn ne bes ji ber yekîtiya me ya nivîskara û rojnamevana Ji ber min gelek karê dî dikirin, me gelek grûp çêkirine ji heştî û heştê ve heta weka niha belkî ji zêtirê 20 grûpa min çêkirine yan jê ez endamê damezrandin bîm tê de. Vêca digotin ev hêz bela xwe ji we venakin, filan kes bela xwe ji we venake, rapor li ser me çêdibîn. Digot çima yanî ser xwe natirsin, ser malbabeta xwe me got na Destpêkê de dema me kar vî dest vî karî kiriye me soz daye ku em miletê xwe re bin heta ku bigihê me binçav bikin, me winda bikin, me bikujin divê em ji devê tiştê neqerin û dîsa ez dibêjim bi rastî yanî gelek gelek hêza yanî heta hêza ew dibêjin yê cewî jî bela xwe ji me venekirin kesik nema û nehatin digo digo ev kar digo gelek tişt ser we tên gotin û em em nerawestan û bi rastî me karê xwe kir û em vê tiştê serfiraz in. Tenê ez dixwazim mamosta Yisra bes gotina dawî hevalê me yê ku piştî 2011 yan ji berî çend sala tevlî me bîn em dixwazin ku ew jî ser vê rêzê û rêbazê her wê gelekî baş bê ji xwe hêviya me di wa de mezin in û bila ti carê jî bê hêvî nebin bila her demî keşbînî Rêza me bê dema em geşbîn bin û em karê xwe bawer bin helbet em ê tiştê gelekî baş bikin û dîsa silav ji we hemûyê re. Gelekî spas, gelekî spas mamoste Narîn. Bi rastî wek min got jî her yek ji we xelekek taybet divê ku em karibin li ser bisekinin, li ser cem zanyariyê li ba we. Em zanin hûn tiştekî kêm jî dibêjin li gor karekî we xwende sal kiriye û li gor ev bengeha ku bi we danî ji Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd re em herin cem Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd Mamoste Ebdulbaqî Huseynî biborin ma Doktor Mehmûd Ebbas, Mamoste Sedîq hûn ew jî li stûdyo di li ba me ne. Em lêborînê dixwazin ji ber ku wek dibêje hevalê me mêvanê me hene. Û em ê hêdî hêdî bên ba wê jî kê bisekinin. Mamosta Esra bes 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 ez nava bi Xwedê lingê min têşê ez hewt gar bironim. Vêca ez xatirê xwe ji we dixwazim bes ez ê bi hewe re bim. Ez ê bi hewe re bim bes ez nikarim. Spas. Êvara we hemiya mînê. Spasiya te dikin bi amadebûna te û gelekî spas ji bo te. Belê mamosta Ebdulbaqî ger tu dengê min bidike tu bi xêr hatî. Belê ez bêjim ser kontrolê jî ez bi dengê min dike tên mêvan jî tên ser kontrolê jî gelekî bi xêr mamoste Ebdulbaqî mamoste Ebdulbaqî dikare hinekî ji me biaxive li ser rola 2011 de ya Yekîtiya Nivîskaran. Belê demen giring bûn û karin giring we ji wê demê heta ana dikarî hinekî ji me biaxive. Belê bêguman êvar baş bo teva 20 sal derbasbûna 20 sal li we teva pîroz bil hemî hevalên me yê hêja bi rastî hemî hevalên me hêjan û hemî jî rola wa nekêmî rola kesekî ji me em hemî hevdû timam dikin. Kek Ibrahîm panoramak li ser wê demê xalin biçûk ez dixwazim bînim ziman. Yani bela xelk zanibin ji dema ku ev sazî dest pê kiriye ji 2004 bi piranî em karin bêjin em nabê sed sedî lê belê not û Bikure mamoste bavê manî dikar xwe bîn ser ekranê baş e. Ha tamam. Me xwe ji bîr kiribû ji ber Baş e dîsa êvar baş bû we teva. Wek min got kek Ibrahîm Yusuf panoramek li ser dîroka vê yekîtiya me anî ziman. Lê belê ez karim vê bêjim destpêka wê di 2004 a piraniya kesê nîviskar û rojnamevanê me yê Kurdê Rojavayê Kurdistanê hevalê me bû. Lê mixabin wek wî jî anî ziman yanî malê siyasî derbas bû piştî 2012 ji loma ew tevgera me ya çandeyî ji hev ket ew jî sedemên wê ez bawerim kesbaziyek ji hinek nîviskara bûn. Dema ku Kek Ibrahîm li welat kar dikir, ez jî wî çopand li ji dervî welat. Gelek ew beyanên pênpêkirinan rojnamevanan û nivîskaran dihat kirin. Gelek caran ji mir dişand, min jî belav dikir di va rojnameyê an jî wê çaxê malper bûn, malperê me yê kurdî bûn. Me dubare li wir belav dikir da ku navê hevbenda me bê xuyakirin, hevbenda nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriya. Lê weko got yanî qonaxa 2011 dema ku ez çûm Îmarat serdanekê min kek Ibrahîm û kek Xurşîd bavê Alan li wir dîtin me planek danî bi rastî me got divê ji ev yekîtiya me beş geş bibe gelkî çalak bibe bi taybet dema ku me bihîst her du jî xwe kar dikin wê werin Almanya. Wê çaxê yanî me got wê tiştekî karekî baş em karibin hevdû bikin ji dervê welat û bi rastî jî wiha çêbû. 2011 dema ku me dest pê kir hemî hevalên me yanê mewcûd Doktor Mehmûd, Mamoste Cemîl, Mamoste Hafîz, Narîn, Boniye Xan, ez bawerim Boniye Xemeriyan derbas bû nizam derket dîsa. Her wekî Mamoste Sedîq yanî hemiya jî karekî baş kir bes divê em karê mamostayekî an doktorekî hêja ji bîr nekin. Doktor Nîdal Hisên navî Omîd bû. Ewî û mamoste Xurşîd Şûzî her duka rêbaza hundirîn, nîzam daxilî ya vê yekîtiya me nivîsandin wê demê. Tam hemî kar kir ser lê belê ew her du gelekî bi vê meselê mijûl bûn. Tiştê balkêş dema ku 2011 me bo ku bêjin gavek nû me avêt me hemî xelatên xwe me wilo sîstemek ji war danî nûka ev xelat bi çi rengî wê bên çalakkirin û çend çi salê em ê belav bikin û her çend sala me yekê belav bikin wê çaxê gelekî hat plankirin ji bo wa xelata. Yani tiştê min yani wek taybetmendiyek wek mirovekî ez gelkî kêfxweş im ku min sê xelat dan sê kesên hêja di vê dîroka piştî 2011 yani xelata yekê min da Ferec Bêreqdar şairkî me yî Sûrî ye bi erebî dinivîsîne me xelata Hamid Bedirxan dayê li vir li Oslo me teslîmî wî kir wekî dijî xelata Seydayê Cegerxwîn me da helbestvan Bedirxan Sindî par bû li Duhokê min dayê pêrar bû û par me da Hisên Hebeş ew jî xelata Hamid Bedirxan. Yani ev wilo cihê şanaziyê bû ji bo min ku ez bi xwe destê xwe bidim wan. Digel ku hevalê me li Êsinê yani ew zaten bûye îro ro derneka me ya pêşî wek bêjin an jî bûye me ya pêşî ji ber li hatiye qeydkirin li Almanya. Heval Brahîm belkî ji bîr kir vê bêje. Ji ber îro sê bêjin bîroyên me henin, bîroya Qamişlo. Spas gelek ji bo hevala me Behrîn ya ku tiştekî xweşik anî ziman ku digel hemî astengiyan de em karekî spehî dikin û em karekî xwebexş dikin. Hemî hevalê me karekî xwebexş dikin û hemî ji wek bêjin hem meselê xwe yê manewî û madî hemî kî bi kar tînin da ku ev yekîtiya me bimeşe. Her wekî hevalê me jî li Başûrê Kurdistan bi rastî jî karekî baş dikin digel ku ne li ser hev in hemî lê belê tiştekî çi çalakiyê çêdibû em karin navê du hevala bêjin bi taybet yek çû rehmetê Silêman Gerro wekî di jî hevalê me Evdal îro li Kanadayê karekî baş dikirin her tim navê Yekîtiya me ya Giştî hildeldan dema ku çalakiyek çêdibû. Tiştê ez karim bêjim îro ro hebûna me wek yekîtî, wek sazî cihê rêzê yî li cem gelek însanan, li cem gelek saziyên me yê Kurda. Yanî bi kêmasî ema dema dawî min ez têkiliyek di navbera min û Avesta çêbû, çapemeniya Avesta li Stenbolê. Gelek rê ji me girtin wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanan û hewldan dan ku hege pêşerojê dê em karin hinek pirtûkan ji bo nivîskaran çap bikin. Yani bi gelemperî karekî baş em dikin, karekî hemî Pênûsa nû te ser nesekin, me dixwest ser pênûsa nû jî te bisekin û ser karê wê jî. Bêguman yani karê me dixwazim kî derfetê bidim hevalê ku kar kiribûn di Peyv TV de, bi Peyv TV û pênûsa nû. Pênûsa ez bêguman yani serokê ana beşê Kurdî min hevalê me mamoste Cemîl ew jî li gel me ye, mamoste Bonî li gel me ye, mamoste Xurşîd zaten ew derhênerê wê ye. Gelek heval li gel me nin baş baş dimeşe li gel go yê min yani bi gumana min heger ew hewldan baştir hebana me karîbûna her meh carekê derxist carna dom dike yanî her sê meha carekê derdikeve ew jî cem cê mixabiniyê yanî ji ber berhemê me gelek henin û em karin her meh bi kêmanî her nivîskarekî berhemekî pêşkêş bike û ew ê pênûsê derxe. Mesela Peyv TV bi rastî gavek gelekî mezin bû li cem me Yekîtiya Giştî û bi hunera hemî hevala û bi taybetî ma Doktor Mehmûd Ebas yê ku piştevaniya wê bi xurtî kir û gelek meseleyê aborî jî yanî gelekî wê piştevaniya wê kir da ku were holê. Ya û karekî baş bû ji 2019 em karin bê bîsta me dest pê kir heta îro ro ev çar salê wê bi bi seda xelek me belav kirin bi seda mêvan anîn ji hemî coreyan Kurd, Ereb, însanên dî deng vedanek da heta îro ro hûn dibînin berdewam e erê temaşevan hin cara gelek in hin cara hindik in lê belê hebûna wê wek em dengê xwe bigihînin miletê xwe ev ciyê rêzê yê û ev ciyê karekî ez bawer im ev wek got bêjin nameya me wek kesê rewşenbîr ji bo xelkê me li hundirê welat û li ji dervê welat. Belê Yusra Xan. Belê gelekî spas mamoste Ebdulbaqî Husênî Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskaran Jemavanê Kurd. Belê em herin cem mamoste Sedîq Şernexî. Mamoste Bunya tu jî bi xêr hatî. Mamoste Bunya Cegerxwîn ew jî tevlê me bû, nû tevlê me dibe û Doktor Mehmûd Ebas em ê lêborînê bixwazim hinkî me we diexirî bes de wek dibêje û hûn zanin. Hûn tev Rêveberê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Jemavanê Kurd in. Belê Mamoste Sadîq tu bi xêr hatî. Sax be Xwedê xêra bê te gelek spas. Gelekî bi xêr mamoste. Mamoste û karê ê rêveberî ê ku giringê ku tu pê radibû tu karî hinekî ser helwesta xwe û li ser vî karê ê di hundirê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ku te dikir tu ji me re biaxive. Gelek spas û ez pîroz dikim vê rojaha girîng bi rastî jî em mana vê yekîtiyê û vê pîrozbayiyê mirov nizane êle ku kesê ku tê de ne û çiqas te'b û asêtengiya dibînin ji bona ev rojaha heya ev qas sal 20 sal berdewam kiriye heya niha tiştek ne hindik e yanî 20 sala bi imkaniyatê tineyî û li ser hesabê xwe û bi qeweta xwe xwebexş yanî Eva ha tiştek wilo berdewam ke salên dirêj de tiştekî pir giring e. Rastî ez ji ez karê hizbî karê min ê esasî karê hizbî bû di hereka kurdî de. Lê tevî wilo ez jê qut nebûm. Salên pêşî de salên 11 û 12 tê bîra me ew ew sêşem çêdikirin kek Brahîm Yûsif em carna hazir dibûn. Wextekî de muhawelatê yekîtiya çêbûn konê reş kirin berzo bû man min kirin xortê dî lê bi rastî ez jê re nevale bûm ez bêhtir karê xwe yê seqafî bikim ser hesabê karê siyasî. Karê min ê heqîqî dest pê kir vê de di 2016 wextê kongre çêbû li Êsnê de hingê hevala ban min kir rastî min dît jî ez jî taban bûbûn penaberiyê de hingê min dît divê vêca ez ya dilê xwe ya rexbatê xwe ya ku min berî niha dilê min de mabû min nekir niha êdî min dest pê kir ez va hevala re em kar bikin vê yekîtiya giştî de wextê gotawan ez lê navegirim heval Brahîm û mamoste Brahîm û mamoste Bavê Manî baş şîrove kirin tarîxiya vê karê he û pêşketina wê de û û berhemê meselen peyv weke berhemê me em nesekinîn peyv berhemê korona bû rastî jî di korona de jî me dît divê nesekinîn me hew karî karê zindî bikin me di peyv hate damezrandin û ev bizava peyvê de çêbû tiştekî pir mezin bû. Lê ez dixwazim bêjim jî yanî tu guh bidê de em ev kesên mekteba tenfîzî de Ev kesê pê piraniyê me em ê emir mezin in. Bi rastî jî em ne necihîn heya niha em xort in xort xort û û jinê Kurda keçê Kurda em bidine dor vê yekîtiyê de belkî cihêkê masiyê ye jî em divê bînin tevî li gor nivîsên wa hene û kitêbên wa hene û berhemên wa geleka hene lê bi rastî zehmetiyeke pêşiya me yanî muhimeke asetengeke divê em ba kesê hat bikine dor xwe. Tevî wilo di vê dema borî de yanî me ev du sal sê sal e belkî dewleta Almanî bi dezgehên xwe yên hiqûqî û dezgehên xwe yî em bêjin seqafî va dezgeha alîkarek dan yanî lê vêca ew alîkarê he dîsa jî em ez û Brahîm zimanê me yê Almanî jî ne gelek xurt e me û kak Brahîm me bêhtir em em va aliya ve çûn me muamelatê wa çêkirin me karê wa kirin hinek alîkarî jî dane me ev du sal sê sal didin bi wa alîkariya jî bi rastî me karin giring zêdeyî hecmê wa jî me ew karê xwe kirin bi rastî lê heger hinek xortên me yên ku bêhtir teqniyê û kompyoterê û weke gotî mîdya niha bizanibin wê bêhtir pêş bixin wê bêhtir ji me jî pêş bixin. Lê tevî wilo jî me kariye em karê zindî bikin, karê ji xwe mamoste gotiye peyvê de, karê nivîsandina her du cerîdê me de, karê têkiliyên mamoste Cemîl jî got, karê têkiliyê me yên welatperwerî jî girtiyên xelkî tê girtin em beyanekê de dixin ez ji te dibêjim heta di vê meclisa me wetanî de me xwest em belkî xelk tê de baz didin kevin em hendan tê de lê me xwest tê de em muraqib bin wek rojnamevan wek nivîskar ji bona em weke Belê dengê te hat girtin. Belê karê me wek muraqib me xwest em tê de bibin da ti bandora kesî ser me tune bê tenê bandora welatperweriyê. Lê tiştek dîsa jî heye dîsa pêşiya me me ke gotî em xortê xwe û em bêjin nifşê nû bidine dor xwe rastî ev yekêtiya me ku cih girtî jî ev yekêtiya Belkî aneka ev sîwana Federasyona Nivîskarên Kurdistan ya bo we dest pê kirî, belkî bêhtir hûn karibin di bin vê sîwanê cikê rolekê bilîzin wek ji xortên Kurdistanî ji hemû aliya hûn bidin dora xwe. Baş e tiştek muhim te anî bîra min bi rastî divê de ev ji xwe heger ev yekîtiya me tune ba bi rastî ev yekîtiya me û yekîtiyên dîtir jî bi rastî belkî ev karê federasyonê jî di nisbetî Rojava ev karê federasyonê wê nebûye hêzê û nebûye qate. Bi rastî ez dixwazim bêjim em û û hevalên me yên dî jî di yekîtiya dî de me hêzek qewîn da vê federasyona. Ev federasyona he jî lil ilm ew şaxek federasyon şaxek ji konfederasyona Rebenda Kurdî ye. Konfederasyona Rebenda Kurdî jî bi rastî bandora wê îro roj Ewropiye û alemiye me kariye di vê federasyonê de Em em ê pênc di pênc para de em ê cih bikin navenda Ewropa jî di vê de belkî tu jî yek ji tê de yî û heval Ibrahîm îro serokatiya navenda Ewropa dike hûn dibînin karek mezin jî li vê Ewropa jî dibê. Ew karê ha jî bi rastî em dixwazin ji tenêtiya Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdistanê, Yekîtiya Giştî em bikevin aliyekî firebûnê de. Lê vêca karê me li vir jî nasekine, karê me divê jî bi rastî yanî weke ehzaba heger nekarîn xwe bikin yek, em weke nivîskar û rojnamevanê Kurdistanê em divê tiştekî bikin, em xwe nêzîkayiyê ji hev re bikin, em yekîtiyê xwe bikin û em qeweta xwe bikarin bê ferz bikin li Ewropa. Li Ewropa îro roj rolek mezin de ye, yanî tu zanî Yekîtiya Ewropî îro amade ye bi va nivîskar û rojnamevanê Kurda re tiştekî bikê, alîkarekî bikê û bidê wan. Wê hingê de jî em ê berhemê bibînin. Lê muhtacî gelek şixul heye, muhtacî gelek kar ne em bikin hev re. Ev karê heye em dikin rast e, pir giring e, pir mezin e. Lê hê jî muhtac e em bikaribin derbas bin, yanî ew çawa entegrasyona entegrasyonê di em bikin vê sosyete, mujtema'a, civaka Almanî de û civaka Ewropî de em çawa bikevin wê civatê de, çawa tesîr bikin wek nivîskar, weke rojnamevan, wek welatperwer jî em çawa bikaribin tesîr bikin. Ev jî roleke mezin ji me tê xwestin. Ev rolekî nû e belkî li welat nedihat xwestin yan jî me nekarîbû yanî lê niha di bin siha vê serbestiyê de û di bin di wed'ê vê vê alîkariya tê tê ji me re tê kirin yanî em divê bêhtir pêş de herin û bêhtir bikaribin vê yekîtiya xwe giştî belav bikin û bitine ji wextekî li Qamişlo bû bû Ewropî û Kurdistanî û bû am niha divê bibe diwelî jî alemî jî bi alîkariya va hevala teva bi alîkariya federasyonê bi alîkariya cihûdê ku em hemû pevre dikin. Belê, gelekî spas mamosta Sadiq ser va zanyariya. Em mêvanê xwe Doktor Mehmûd me wî gelekî dereng gihişt ew mamoste bûnya. Mamoste Doktor Mehmûd tu bi xêr hatî. Spas wala got xweşka bonya bînê bêhtir ji ber feqîrê belkî Gelekî spas. Li bîra min bû bi got bûnya dereng derbas bûyî gelekî stûdyo ma. Em kêfxweş in em kêfxweş in bi we gişa. Belê mamoste bûnya tu bi xêr hatî. Bavê malî dikaribî ser ekranê belê. Zor spas. Mamoste bûnya kanî tu nexuyayê. Çima wilo boz nizanim destê xwe jî nedayê. Dikare bîn hatî girtin telefona te belkî nizanim wêneyê te nexuyayê. Vebû ve çênebû? Na girtiyê. Aha. Girtî bes dengê te heye ew nive bû. Te kiribû paş xistibû te te Destê xwe jî nedayê. belê belê belê. Em kêfxweş in bi amadebûna te em pîroz dikin. Gelekî bi xêr em pîroz dikin vê roja taybet û vê roja xweş li we teva ku îro salvegera 20 daye ya bîsteyemîn li ser damezrandina Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd got hûn ji kesên pêşî bûn yê ku bengeha wî destpêkê danî îro em dijin belkî îro hestin gelekî xweş li ba we hene li ser vê rojê. Mamoste Bunya dikare li ser wan rojê we destpêka ku we ev kar kir û ev bengeh danî dikare hinekî ji me li ser biaxive. Belê xwişka Yusra ez ji destpêkê li Qamişlo wexta li Qamişlo bûm dora xwe di hewşa mala bavê min de şev û şev û civîn çêdibûn a herî yekemîn got min dît dora xwe ev hevalê me yî got dihatin yek ji wana Brahîm Yusuf min bi wê pêr da û stand û li wê de di wê hewşê de gelek civîn û şevên wan çêbûn û civatên wan çêbûn. Yek jê wexta me xelata Seydayê Keleş dayê. Ew xelat di hewşa me de, di xaniyê mala bavê min de, di oda bavê min de min bi xwe de min bi xwe dayê û ji wê rojê ez bûm endama Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojnamevanên Kurd û danûstandina min bi ware çêbû û bêhtir bi rastî bi kek Brahîm Yûsif re û hêdî hêdî ez hatim civatê û gelek cara me ew xwestin li Ewropa jî min bi rastî ji me hat xwestin ku ez li Swêd jî şaxekî çêkim lê wê demê ez yekîtiya jina de bûm bêhtir me giraniya xwe danîbû ser yekîtiya jina. û anha jî got ez ji wê ji wê ji wê çaxê çalakiyê wan hene û û Brahîm Yusuf xelata Cegerxwîn a yekemîn xelat got çêbû ser destê wî bû bi rastî ji lewma wek malbat me me ev xelat da yekîtiya giştî. Ez bêjim xelatê Seydayê Cegerxwîn belkî di gor zanyar li ba me heye ji 2002 de bû. Yani me wexta me wexta Mamoste İbrahim Yusuf dest pê kir, wî ev xelat çêkir. Ji lewma me spart yekîtiyê me spart wana me got bera ev xelat taybetî ji ji vê yekîtiyê re bi wek malbat jî me biryar da. Gelek yekîtiyê din gotin çima yanî wê ji vê yekîtiyê re bi lê Rastî mamoste Ibrahîm dest pê kir û wîna ev xelat çêkir. Yanî û ew yekîtiya me a yekemîn agir li Qamişlo hat naskirin û di civatê de kar û xebata xwe dikir. Û vî hawî ez yanî bûm dosta wan û ez bûm endama yekîtiyê û ez di 16 de ketim komîta rêvebir a yekîtiyê û piştî wêna ez bûm cîgira serok û kar û xebata me ew bû yanî em civînê me tên civînê me giştî bi hev re em çê dikin. Be qey suret dîsa çû? Na na suret heye na na. Na na bîn û berî bîn pêşî na na bi paş dest xwe lêxîn bîn pêşî mamoste bûnya. Belê. Bikak berî ana. Vegerî suretê xwe vegerîn dîsa. Te destê xwe li kamîra xwe dixîne, kamîra te dire pişt, em bi hêvîn suretê xwe bîne pêşî. Çê nebû, çê bû? Na çê nebû. Tu karibî dîsa lêxîne. A wilo, a. Çê bû. Belê û ji ji anha jî got ez Çûna min Qamişlo, sê cara ez dirim Qamişlo. Em kar û xebatê yekîtiyê di bi komîta Qamişlo re çend sê çar mehê got ez dimînim. Ez bi navê yekîtiyê kar û xebatê dikim. Ez bi wana re dirim civata, dirim civîna, dirim dawetnamê got ser gotên ji yekîtiyê re. Bi navê yekîtiyê ez kar dikim li wê de û û me gelek kar û xebat li wir kirin, me semînar li dar xistin li me di hewşa bavê min de gelek civîn û civat çêkirin, me gelek ahengên ji bo yekîtiyê û ji bo çanda kurdî me li wê de kirin. Her wiha wexta em hatin Kurdistana Başûr jî me li wê de semînar ev kar û xebat heme ji bo yani li ser navê yekîtiyê Wek endama birêvebir ez me ev kar kirin bi wana re û ez serbilind im ku ez anha di nav van di vê yekîtiyê de min van hevala re kar dikim. Ev hevalên ku ji dil û can bi rastî dixwazin ji bo peyva kurdî, ji bo peyva rastiyê, ji bo çanda kurdî û rastigo di di civînên xwe de û di her karê ku dikin dixwazin Hemû endam û hemû nivîskar û rojnamevan di bin baskê xwe de bicivînin û ji bo her kesê ku ku ji bo çanda kurdî ew di cê rêzeyê li cem yekîtiyê û gelek kar û xebata wan serfîraz û serkeftinê ji wan re dixwazim ji me teva re dixwazim. Belê. Belê. Belê gelekî spas mamoste Bunya li ser va zanyariya. Gelo mamoste Bunya astengiyek dihatin pêşiya we dikare hinekî ji me ser biaxiv bê çi astengî di wê demê dihatin pêşiya we? Li ku berî wexta li Qamişlo? Destpêka li Qamişlo bêhtir li Qamişlo û ez bêjim dema ku tu derketî Ewropa jî wê demê jî cê tu lê belkî Kurd gelek wek ana tune bûn, nivîskar gelek wek ana dor we tune bûn. We çawa karîbû karê xwe kiribaya? Ê belê rast gelek zehmet bû ji ber ku nivîskar û ew kêm bûn. Ji lewma me karê me bêhtir di civatin û civîn û ser va dîgîtalê ku derketin wekî din ji ber ku em herekê li cîkî ne. Mesela ez li Swêd im û ê din li Elmanya ne û ê hin li Amerîka ne. Civînê me û kar û xebata me Yanî di di van civatê ku em pêk tînin di di derxistina me navê çi di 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 rojnamê me pênûsa nû bi kurdî û bi erebî derdikevin me em karin mesela gotara tê binivîsînin em karin ji bo pêşketinê ji bo çanda kurdî em em xebatê di riya Peyv tê vêr di riya di riya van pênûsa nû her du wa de û civat û civîn ê ku em pê diradibin. Wekî din gelek zehmet ji ber ku em ne li cem hev in ana ez li ez li Alemanya ba ma min ê ser li erdê min ê gelek kar û xebata berçav bikira yanî lê vî hawî piçkî tenê zehmet yanî rastî. Belê. Çi bû dîsa? Gelî cem re xuya Yisra interneta wê qut bû. Ez ê ji dêv lê berdewam bikim heta ku bê. Baş e spas gelekî xwişka Boniya, gelekî spas bo hebûna te û ji bo vê mudaxila te yê xweşik. Ez ê berî ez herim cem Doktor Mehmûd di kesa pirs kirinin. Guhar Memo pirsekê dike Doktor Mehmûd kar bersiva wê bide. Dibêjî çima hûn mirovên xelkên Rojava hûn piraniya we bi zimanê Erebî dinivîsîne ne bi zimanê Kurdî bi tîpê Latînî. Ew pirsa wê bû. Hevalê me Xelîl Qadir hunermendê me yê hêja pirsekê bi zimanê Erebî nivîsandiye. Nizanim yani eger ser rola kesê rewşenbîr yani kek Xelîl tu birakê ezîz e yani her yek li gor imkaniyatê xwe hereke dike. Ez em dixwazim vayê hevala me Yusra jî hat. Yusra karim berdewam bike digel pirsê hed û pirsê ku min kirin Yusra wekî dî jî tê va pirsa ji Doktor Mehmûd bike wê ka çi bersivê dide. Belê belê gelekî spas mamoste Ebdulbaqî biborin şehnê laptopa min tê nema qisirê efû bikin heta nikî min gihand ez hinekî çûm lêborînê dixwazin gelekî spas mamoste Bunya got min te hişt û ez çûm xwe te nehişt bes ne çikam gelekî spas bavê manî belê van cem mamoste mahan cem Doktor Mehmûd Ebbas belê doktor me te gelekî hişt em lêborînê dixwazin em bi xêr hatina te dikin. Gelek spas dikim nexema. Tamam yê yê malek. Gelekî bi xêr dîsa em pîroz dikin vê rojê li we. Belê tu çi karibînê bîra xwe li ser destpêka Peyv TV bibûre li ser destpêka yekîtiya damezranda yekîtiya giştî û li ser ew rewanê ê ku bi hev girê dida. Bê ew wek dibêje ew ew ruh el exewiyê bi erebî jêr dibêjin di navbera endamê yekîtiyê ve. Dikarî hinekî ji me re biaxive û li ser hevdîtinên navdewletî ê ku we karîbû hûn bikiranaya we bikiraya. Belê fermo. Spas dikim silav û rêz ji timamê amadebûn û timamê demezrandinê ku li me dimeyzênin anakê. Ez gelek kêfxweş im bi rastî bi hebûna we timama. Ez pîroz dikim bîranîna 20 salî ser yekîtiya me re. Ez bawer dikim gereka wextê ku weke Kak Brahîm gotî gerek ku meyzênên destpêka avakirinayê ne 20 sal in seh sal e wextê ku mov xweşik lê meyzênên ji not û siya ve hatiye demazrandin destpêka wê ne taban û di hingî duyî û demê de jî gelek Ji 2004 de hatiye damezrandin. 2004 me wilo hatiye danîn bes weke Kak Brahîm xweşik ca gelek caran ser sekinîne ji not û siya ve destpêka li ser sekinandina ku xwastina ava kin û hingî kê gelek xortê rewşenbîr ji Amûdê ji Dernedî ji kê hingî pevra ev karê ha weke Kak Brahîm belkî xweşik ser sekin welew kurtî ji bû lê duê dide. Elmuhim pîroz dikim ser bortina 20 salî ji re. Berê ez bikema ser pirsa ta kak di pirs weke kak bavê manî hate gotin. Pirsa ewil ser zimanê kurdî bi rastî astengî wê gelek hene. Çima bi erebî dinivîsên çima ne bi kurdî ye. Xasen nifşê di nifşê me û nifşê ku em di wextekî de zimanê kurdî ku me dinivîsand ne bes ku wextê me dinivîsa heta wextê me medresa de em pê diaxivî dîm weke gotî muxalefe ser me dayîn tê bîra me di medreseyê de carna yê heta yê gund Nisran gundê me me nizanîbû bi erebî bi carekê re û me newêrîbû di firsa de ji kem bi kurdî biaxivin ji ber ku li me xistin weke gotî lê xistin hebû tê de. Li bajêr heta li medresa ku em diketinê di medreseyê me yî ku hemem kurd bûn serê sedî not kurd bûn jî dîsanê gelek cara yê muweceh yê dî firingek ji me disa ji me bi kurdî dixin. Demeke ez dixwazim ê bêjim ew zordestiya ku li ser me dihate kirin dihişt ku zanebûna me ew hînbûna me di zimanê me kurdî de gelekî qels bibe. Niha wextê ku em hîn bûne û nivîsênin yanî ne ne ji me ye yanî em bi mezinayî elimî ne zimanê xwe kurdî nivîsandine. Ev yek ji sedema ye teban. Sedem ne dî gelek hene. Got çima em bi erebî nivîsênin. E taban cihê kêmasîke gelekî mezin e lê em weke gotî mecbûrî ke ser me hatiye ferdkirin. Em hêvî dikin ku di dema werê de ev problema ha ji nav me bê hêrandin û zimanê sereke di nav civaka kurdî de, nav rewşenbîra de û di weşanxanê kurdî de timam bibe zimanê kurdî û ez hêvî dikim di dema ke werê de ku tîpê kurdî tîpek yek tîpe tenê bê nivîsandin. Tîpê latînî taban ez bêhtir piştgirtiya tîpê latînî dikim ji gelek sala mava. Ez vê hêviyê dikim û ya hêviya hêrî mastir jikê û berî ha jî beriya demekê me nivîsan jikê ez hêvî dikim ku rojek werê. Ew pirtûkê ku di medresa de dine xwendin di nav zarokê me de yek pirtûk bê çi li başûr bê çi li bakur bê çi rojava bê çi Kurdistan yek pirtûk bê wextê ku li heme dera bê xwendin ez bawer dikim hingî ew astengiyê ziman di nav me de namînin. Ser pirsa kak hunermendê me hêja ew şiwekarê me hêja Xelîl bi rastî pirsa wî ne Wext gelek micarekê beriya sê meha min min gotarek ser vê nivîsand. Yê mubda weke bi erebî bêjin her tim jikê ya du kesayetiya wî hene ya sê kesayetiyê wî hene. Ca ser di nav civata hevalê xwe de şikleke û di nivîsandinê xwe de wextê hunera xwe ya nivîsandina xwe derdixê yekî dî kesayetîkî dî ye û di nav civakê de di nav hevala wana de kesayetîke dî ye. Vêce wextê ku niha em têne ser kranê em diaxivin em ji wê kesayetiya rewşenbîrî em diaxivin. Ne kesayetiya civatî. Wextê ku ez û te ya Kak Ibrahîm ya bavê Manî kî Sedîq min pev re rûnin bi taybet em ê ew rewşenbîr ew kesê kurdî normal bin henek û dost wana kin. Bes di vir de divê em hunerîkê, rewşenbîrîkê, mîjokê bigihînin miletê xwe ji ber ku ev nama me ye ji miletê me re, ji tevgera me yê siyasî re, tevgera me yê rewşenbîrî re. Ev kesayetiya ku ne ku wela em hatine temsîlê dikin, ev kesayetî ya ku rastî bi vê kesayetiyê me hûn miletê xwe pêş dixê. Belê em karin em hatine nava kê bigihînin. Gelekî feraha kak Xelîl bi hewar te ev mijara pirsa te mijareke gelekî feraha û pirtûk ser hatine nivîsandin û miho karê pirtûka ji ser nivîsênê. Lê ev ez dixwazim bêjim yê yên mubde her tim du kes û sê kesî hene du şexsiya sê şexsî. Rastî doktor îro mijara me jî ser rojeke taybet e li ser salvegera 20 sala li ser a Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojabevanê Kurd e. Belkî ku em karibin têkevin wek dibêjin gotinên alî ku karin ev xelekin taybet em ser em bînin û em ser biaxivin ji ber ku em rêzgirtinê ji hemû temaşevanan digirin û ji hemû van nivîsandinê way ku nivîsînin em rêzgirtinê ji war digirin û em kêfxweş in ku mer berdewam jî dimînin. Belê fermo doktor. Spas. Em vegerin ser pirsa te xwişka. Yanî wextê weke Kak Brahîm jî ki da xuyakirin û bavê manî û gê go di destpêka demrezandî heta Kak Barakat jî kê behs kir ku ew jî yek ji wayê demezraniyê pê re amade bûna. Ez bawer dikim Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Jimanê Kurd di sê qûnaxa ve derbas bûye. Qûnaxa yekemîn ji wextê 93 heta heta 2004 a Taban Kak Brahîm behsa tenzîma wê ji avakirina wê çi kirî. Ez dixwazim behsa bê di wa qonaxa de çi kar kiriye, çi ser pişta wê hate avakirin. Di her di wê qonaxa yekemîn de yanî giranbûna wana ew daxwaziya wa çi bû çilo yekîtî yanî yekîtîkê çêkin di nav nivîskara wana de bêhtirî wan nêzîkî hev bikin û mêjoka daxwaziya miletê Kurd bixine nav vê civakê de pevre kar bikin. Yanî ew berê herî nivîskarekekî li halê xwe bû. Wextê ku ew yekîtîk nava de çêbû, xwestin ku karê xwe bikine yekbeş û wê yanî weke gotînî wê karê wa bikine alîkarîkê pev re bikin da karê wa bêhtir giranbûna wê hebê di nav civaka kurdî de. Qonaxa di dû a qonaxa 2004 heta 2000 heta 2011 ye. Qonaxa 2004 taban piştî wê serhildana roj Kurdistanê çêbûyî ya Rojavayê Kurdistanê çêbû. Daxwaziya ew karê bêje karê yekîtiyê çi bû? Karê yekîtiyê di pêşiya rejîmê de bisekinê, rewşin yanî mêjoka miletê Kurd piştî wayî bike in û dijminê me kî ye? Dijminê me rejîm e. Di tedariya ku li miletê me tê kirin ji stemkarekî yekî yanî yê tawanbarekî ku zilm û zordestiyê dixêne miletê Kurd de. Karê yekîtî bêhtirê wê ne ser vê astê de bû û bi taybet hinek taban mijarê dî hebûn çilo meselen tevgera xwe siyasî waî bike, ser riya rast bike, şaşitiyê ku çê bibin yanî di wê astê de alîkarîke rewşenbîrî ji wa re bê kirin, piştgirtiya wa bê kirin ji rewşenbîrê Kurd ew ji yekîtiya Kurd. Qonaxa sisiya qonaxa 2011 heta vê kê dîke ye. Mixabin qonax vê vê demê de 2011 de em yekê di pêşiya rejîmê dagirkarê miletê Kurdistanê de bû yek ji wa beşê yek ji beşê ku gelek em sersekinîn. Beş yanî alîkarî dê hebû ewelin ket em ketine wî warî de çilo mêjiyoka miletê xwe Kurd. bêhtir bilind bike, em çilo tevgera xwe siyasî bêne ser ya rast bêhtir nakokiyê di navbera wan de wan nakokiya kêm bikin, çilo nehêlin ku jev dûr bikevin bêhtir. Lê mixabin di vê demê de hinek astengî wextê ku ev rola me vê vê rolê lîstin ku em mîjoka milet pê bilind bikin, tevgera xwe waî bêhtir waî bikin, yanî mêjiyoka wî na bêhtir bilind bikin. Mixabin gelek êrîş ser Yekîtiyê hate kirin û ew bû sedemek ku parçebûn kete nav tevgera Yekîtiyê de. Yanî Yekîtî hingî nanekê weke dike ez xwe yanî rast e gelek caran hûn dibêje di nav me de mesela îşke problem çêbûn lê ez bi xwe dimêzên û destê tevgera siyasî di nav de hebû. Doktor em dihînin em hîn wek dibêje laşekin Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd Kurd hevgirtî ye. Perçe nebûyî wek êm em rêzgirtinê ji em nexwazin em behsa kesîn din bikin ne ji hevalê me. Ez ne ez dixwazin em têkevin pirsa din jî kê doktor hevdîtinê we yî bi kesên navdewletî. Dikarinekî ji me li ser biaxive. Ser çavim ez ê ez ê dîsan rast e tevgera me yekîtî yek tevgereke tenê ye û dîsanekê em timam pevre kar dikin bi taybet yanî çi tevgerine dî jî hebin dîsan pevre kar dikin û gelek caran me bi ker pevre kar kiriya û ma çalakî pevre kirina û niha jî kê niha jî kê federasyonek jî heye konfederasyona yekîtiya nivîskara ava bûye ku ji hemû aliyan Kurdistanî di wê federasyonê de ku digihên hevdû. Lê îro em taybet li ser Yekîtiya Beyî a Nivîskar û Rojnamevanê Kurd û hûn wek kesên birêveber tê de kesên ku bi we bengehin jêr danî û ta roja îro hûn tê di kar dikin û wek te dît Mamoste Brehîm û Mamoste Ebdibaqî wa gişa anî ziman karê we anî ziman û keda we anî ziman. Ji ber lo em dibêjin dixwazin ew hevdîtinê wê navdewletî jî bide kirin. Belê, fermî. Hevdîtinê navdewletî piraniya wê ne di warê ramyarî de bû, di warê siyasî de bû. Rast e gelek cara ez li vê derê li Amerîka gelek ciha de wextê ku em rûniştin jî kê gelek caran xwe pê kêr kiriye bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd me ew daye xuyakirin. Taban ji aliyê dî ve jî kê me bi navê Encamên Nîştimanî Kurdistanî ya ku 2006 me da damezrand bi navê wê jî xwe dime xuyakirin lê gelek cara wextê ku rewşin ez karim bêjim beriya Teqrîba salekê carekê rûniştinek çêbû li vê derê. Hinek profesorê camia ya Houstonê tê de amade bûn. Pîrekek ji kê bû zilamek do bûn û tiştekî interest interestên bû yek ji wana îxtîsasê îxtîsasên bû coğrafya jî bû heta ya pîreka profesora. Me ji pêşiya wan ve min xwe da xuyakirin weke cîgerê Serokê Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd ne weke yekî siyasetmedar bi rastî û ewana bêhtir kêfxweşiya xwe ji me anî. Li wê derê taban arîke taban çi daxwaziyê min çi hate kirin, daxwaziyê min got û piştgirtiya me bê kirin di warê rewşenbîrî de û di gelek cara de jî kêm min daxwazî min xwestiye ku weke îtîrafeke siyasî îtîrafeke divê dikarê bêjê rewşenbîrî bi saziya me bê kirin taban. Li vê di Amerîka de bi taybet dikevê warekî navdewletî de nikarin ji hundirûyê çarçova coğrafya Amerîkî ve derkevin wextê ku di warê rewşenbîrî de bê illa di riya dewletê de bê yanî di riya saziyê navdewletî de bê. Bes karê yanî karê weke ku nav hinek civatê rewşenbîrî de gelek cara me Yekîtiya Giştî Nivîskar me daye xuya kirin û li cem geleka jî xuya ye yanî. Tê bîra min careke em civatek me kir dibêjinê de Holocaust yanî munezama saziya Holocaust piraniya wê ne taban karim bêjim sazîka Amerîkî cihûkî ye yanî dijê yê dijê naziyetê ye dijê seyîzm siyonîzm yanî yê samî ye. Di wê de jî kê me bi navê min xwe da xuyakirin ew pişkêş kir bi navê Yekîtiya Giştî Nivîskar û Hindî min semînarek jî qedime semînareke kurtî şixulê da deqa min pêşkêş kir bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd min xwe min da xuyakirin. Taban li vê ya ya sereke gelek caran xwestiye alîkarîke aborî ji me re bê kirin û bi taybet ne ji bonî Amerîka Ewropa wana ji bonî welat yanî dîrwa me di welat de bi rast. Lê mixabin bi rast ez yanî bi ser neketima. Taban ne ji aliyê min ve ji aliyê wa ve ji ber ku alîkariya aborî wextê ku ji derve bê kirin lazim e yanî muwafeqa dewletê bê kirin. Taban Tirs me heye xas wextê ku divê navê Sûrî daîmen saziyê terorîst divê. Ser bê sekinandin heta welew bi navê Kurdayê jî kê û bi navê nayê jî divê bi navekî bi rêke weke gotî resmî bê. Ne ku em na yanî weke gotî me me nizî bê give up yanî weke wela min xwe teslîm kir nema vê karî vê daxwaziyê pêşkêş dikim gelek cara wextê ku civan çê dibin ez vê daxwaziyê hertim jî pêş dixim. Taban karê navdewletî yê kak Brahîm Wana mekteba me êsin li Almanya ça xuyaya heta gihana wê astê niha mese mekteba wana îtirafê hatiye kirin û îro bîroka wa li wê dê çêbûwa û yanî mektebek hatiye karin dî yanî civatê xwe tê de bikin heta munasebatê xwe tê de çê bikin û mektebê me dî hene kak bavê manî neanî xuya kirin ez karim hesêb kim mesela kak xweşka boniya ez karim hesêb kim û bîroka me li Swêd heye û gelek têkiliyê wê na bi saziyê Swêdî re jî hene bavê manî li Nerwêcê û sazî û têkiliyê wî na bi gelek cara bi saziyê rewşenbîrî biyê Nerwêcî re hene yanî ev temam çalakiyê navdewletî ne bi rastî tê kirin. Li Amerîka gelek cara yanî têkiliyê min bi ser Zoomê ser telefona bi hineka yanî sazîna here bi Washingtonê re hatiye danîn û hertim jî weke ku min got wextê ku di warê rewşenbîrî de bê ya têkiliyê me bi sazîna rewşenbîrî re bin yê ne siyasî bin hertim ez bes bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd ez bi navê wê diaxivim yanî. Belê gelekî spas Doktor Mehmûd. Helbet we gelekî kar ber yekîtiyê dikiriye, heger gelekî keda we heye, ta we hişt ev yekîtî bi rengekî serkeftî ta anaka bimîne û berdewam bimîne. Belê gelekî spas bo te û zanyariyê de te. Bi rastî ez vê dixwazim bêjim, mezênim timama ji keyê ku me got yek ji problema me Yekîtiya Nivîskar Rojnameyê Kurd wa yanî warê aborî ye. Alîkariya aborî çi ji hundir be çi li welat bê ev yek ji erkê ye. Her tim jî kê wextê ku em têkiliya dikin bi hineka re bi rastî bir çavê me ku em alîkarîkê bistînin. Lê di nav xwe de gelek cara me civîn danîne her tim jî kê em gelekî hezir in û ev alîkarî wê kaş kîja alî werê. Divê ne her kes kê wela karê bêjin karê me alîkariyê alîkariyê Projeyê men yekîtiyê hebin, projeyê men yekîtiyê hebin, gom karibin bidin van rêxistinên navdewletî, gogê karibin alîkariyê bi dest bixînin. Ew jî divê bi taybet ji welat Yani heta heta belkî belkî gelek cara em rûniştine me sekiniye jî heta çima me alîkariya meselen Herêma Kurdistanê ya alîkariya Rêveberiya Xweser me qebûl neke ji ber ku em naxwazin kes Axaftina xwe ser me ferz dike di riya wê alîkariyê ve, di wê aboriyê ve. Belê gelekî spas doktor ji bo te va zanyariya em em gihane dawî lê her kem dixwazin gotinekî dawî li cem we hebe gê hûn bînin ziman. Gotina dawî li cem te hebe doktor Mehmûd dikare bêje ji bo ge em xatir ji te bixwazin em li Spasiya we temama dikim ez hêvîdar im gon û karê me werê hê xurtir bibe û em karekî baş xweşik di nav civaka xwe kurdî de weke ronayîkê em ji wan re bikin weke dibêjin bê li hereke tenûrî em bibin yanî tevgereke ronayî di nav civaka xwe kurdî de û di nav tevgera xwe ramyarî û roşnbîrî de. Spasiya we timame dikim bên di xêr û xweşiyê de. Gelekî spas doktor, gelekî spas ji bo te. Belê mamoste Brahîm Yûsif ger tiştin li ba te hebin û te negotibin gotina dawî dikare fermo ke. Bes bi kurtayî. Wala gelek xalid xwezî çend deqa zêde bidê me ji ber ku yani xalên hatin gotin zanyarê pirtir li ba te hene zanyarê gelekî pir li ba te hene belê fermo. Baş. Bijî sax destê te sax bê. Yek ji wan ez dixwazim bêjim îro civata me îro mamoste Xorşîd Şûzî yanî jê kêm bû. Rastî wek dikarê bêjê yanî yani wek stûnekê bû yek ji stûnê vê yekîtî wek bi Hemûd el Feqerê bû ji ji yekîtiyê re karek yani karekî giran dikir yani bi rastî gelekî giran dikir. Karekî gelekî giran kirin Mamoste Ibrahîm ez ana ser xela te bisekinim. Mamoste Ibrahîm milo pirsa wî heye ji xwe ji bo wî yek ji xaliyê bersivê bidim a wî ye. Mamoste Xorşî Sûzî Şûzî bi rastî jî karekî gelkî giran kir. Karî wî rojane yanî belkî ji mara yekê û dua xortek Dilşad. Murad yanî kir bi navê Alan Murad belkî wê şerê kar dikir wek muxricê cerîdê wek mamoste yanî Xurşîd digotina li vir li êsên şahiya êsên di navî anî ziman zam bavra bû piştî di dua bû ez xweşik nizanim Asya ca hevalê me dest pê kirin taban wek dibê dîroka rojnameyê heye û yani mamoste Baqî û Merwan û mamoste Mizgîn yani gelek ev hevalê me mamoste Cemîl jî Îbrahîm Mehmûd Ehmed Xelîl yani gelek hevala pê tê kar kirin wê tev di navê wan mamoste Xurşîd eger van xelekê me yê ku bên de ekîd wê wê ser bisekinê. Carna şevin hebûn Xurşîd yani 18 saeta kar dikir ser rojnamê. Rastî yani yekî 6 salî debê yani wilo û û yani wek dê karê xwe tenê dev hemû tiştî berdabû bo tenê vê rojnamê taybet ji wan sed jimarê ewil yani di vê dema de wî wilo wek dibê rewşek wî tenduristî hebû ew rewşa nişt got îşev yani tevlî me jî nebî. Peyv jî bi rastî kare yani wek dibê di hundirê yekîtiya me de em nabêjin wilo ew jî şoreşek bûna bes lê ew jî wek dibê nuqtak tehewil wek dibê dekî pir mezin bû ku me kir û taybet jî di wan rojê korona de ku me kir û ji ber wilo planên gelkî yani dijwar yani dijî wê çêbûn û em zanin yani wek dibê wek dîkoment yani destê me denin yani em naxwazin ser wan biaxivin yani bika çawa çêbû xestin bi pey vevdûxin ji ber ku dengekî zelal e. Yani gelek heb cara hinek ji ber vê yexî 10 12 heb 15 heb tenê çopînin. Me got em jî got dest xêfa bikin û em êrîşa bikin û gefa li xelkê bixwin wê em ê bi hezara li dur xwe bidin hev. Ez ê vegerim xala kek Ibrahîm a gotiye. Ibrahîm bi rastî jî hevalê me bû, heval gelek tevlî me bûn. Li Beyrûdê bû Ibrahîm wê demê taban salê piştî 2005 6 7 yani me pevdûr dawstan bişir got tê yek ji endamê me li Beyrûdê me got me temsîl dike yani hevalê me Cîhad li kurê Hesen Salih gelek xort yani Mesûd Hamid yani bi rastî bîstî xort belkî wê demê li Beyrûdê bû taybet jî piştî yani 2008 9 10 wê dema hate heval gelek hebû Ibrahîm jî yekî hevalkî gelekî nêzîk wexta got Şoreşa Sûrî dest pê kir, Brahîm hat Qamişlo, Brahîm hat girtin li xurfa înternet bû. Namen wî hatibûn dîtin, wî girtin belkî şeş gelek piştgiriya kak Brahîm jî wê demê kir. Brahîm ber kar kir, hevalekî hêja bû. Hat belkî wek dê hinek hevalên hatin xapandin gelek. Ji 2012 de heya 2014 em karin bêjin heval geleka xwe me yani hevalek mir axivî ji ber ku xelk giş dest bi hêwa çêbûn em ê jî yekîtiyê wek divê li dar xin. Min ji wan got destê we yanî were. Bi rastî di wê dema han de yanî heval li me Ehmed Heyder yanî keda wî nayê ji bîr kirin. Hevalekî min î hêja ye yanî tev got wek divê komît kîlometrat gelek nam wî de ne. Mamoste Şehnaz Şêxê yanî heval nê hundir êgul hundirê Qamişlo kar kirin Ferman Boncek yanî gelek heval hebûn êgo Lava Xalid yani li Tebespiyê Silêman birayê wê yani xortin hebûn hevalên me gelek kar kir bi rastî ez naxwazim nava bêjim ji ber ku em ê wek divê nav nava derin yani me ji bîr bikin hinga fe Brahîm bi me re bû heta 2014 mixabin ev xelkê ku xwestin got yekîtiyê ji dûxin Brahîm jî wek divê dûr ketin heval xelk heval tirsandin ez xwazim vê gotinê bêjim de anha êgo bigerê internet Facebook bigerê deynin rabita الكتاب والصحفيين الكرد wê bibînin hinek daxuyanî hene gefin tehdîdin dijî îttihad dibêjin ê ku li hundirê rabitê îttihad kar bike yeteerred lil لذا المسؤوليه نه مسؤوليه ونه للملاحقه يعني كاوي شو تهديد بو دوي دمي دي از خازم بيجم دخورت هوال يجو سري خنا طواندن يعني ويج دمي. عمران علي تبقى هاتي اوروبا يعني وقت بيروش كل شيء ابويا ووقت بدوري كار كتي اي كتي هوالي ما هنا. وبار يعني محذر بون وقت سيمينار كي وقت هيج خب نافي كتي. طبعا ازفيج خوازم بيجم قال لك سكرتيري بارتيا وقتا ام بون یەکیتی دامەزران ئەندامی ون وەک ناوی وان ناو قویدێمە یەکیتی هەنج مامۆستا خۆرشید. يعني قال لك هبال هنن كان طلباتي وان هنن كان نافي وان هنن. يعني نامه. Mêl nava we tenin û gotin em tevlî we nin. Yanî gelek heval wê demê tevlî me bûn. Mixabin piştî 2014 wek me got Hewlêr deriyê wê vebû, ê Sêmaniyê vebû, ê Duhokê wek dibê vebûn, xelk çûn wek dibê daxwaziya wa kirin, hineka yanî xwestin rên din dîtin sehltir. Yani ême belkî me yek dişand do hinka karîbûn hefta heşta bişînin, xiraat hatin teqdîm kirin, cihatin tedexul kirin bi rastî karim me gelek car bi nav kiriye yani PYD jî û taybet jî hevalê ê partî yani wek divê karekî dijî vê yekîtiyê kirin herkê xwestin me bi alî xwe bibin ji ber ku em dixwazim bêjim em wek divê xwediyê biryara xwe bûn tevlî kesî nebûn fe xwestin me ji hevdû bixin daxuyaniyek derket ji hundirê Qamişlo mamoste Brahîm jî belkî Zanê wê demê tayê talî qut bû. Yanî hevala me Narîn ma xwedî tenê li mal rûnişt gelekî di halak wek bê wek halak keber û erebî jî ihbat pêr çêbû. Hevalên me yanî gelek tirs çêbû tehdîd gef xwarin li hevala. Yanî gelek yanî wek dibê dijwarî dîtin. Ez dixwazim vê jî bêjim komîta çalakiya. A gol ê sin kar dikê geleka tê kar kiriye hevalên ê go hinka salekê merman hin du sala merman hin yani deh salê me em kar dikin rastî karekî yani ya rast wek mêjîk jêr divê aqilek jêr divê yani bidê ser hev bes heval wek dibê kolana awakê meydanî bi rastî heval ser erdê karekî gelekî baş dikin û hevala din hevdû nabê ji ber wilo hûn dibînin çi qas got hinek cara dibêjin Divê va hinek dijîtiyê dikin. Dibêjin wan ev dijîtiya ku çê dibe, sedema vê dijîtiya a ku yekîtiyê çê dibe herî bilind e, ji ber wilo karê xwe bêhtir bilind bikin. Belê. و em bû bûsa wek vê nirgname. Belê. Mamoste Doktor Mahmud go yani ser em ser sê qonaxa me kar kir. Yani migo sê qonaxa êmê migo ji 2004 vir di sê qonaxin îwî îwî wek dibê jimara wî de ji wek dibê wek dibê proje ewil a kompaniyê Doktor Mahmud ji not û sisiya de dihesibînê lê yani ew da Belê mamoste dengê te dire, enternet ji ba te dire. Wexta ku Mam Celal hazir bû ew nama ku me dayê mamoste Doktor Rabî Var. Ez dixwazim vê bêjim yanî a dî jî hevalê me êl hundir yanî bi rastî em bejna xwe ji wan tewînin karekî mezin dikirin. Ji 2012 de kar 2004 derketin kolana di wan muzaharata hazir bûn. Ev yek hevalê me ê esasî ê gogê yekîtî ser nigê wê sekinandin hevalê ji 2010 û û vir de heta ana ew in êk di ana mekteba tenfîzî de ew in ê ku kar dikin hevalê me ê ku çalakiyê de kar dikin tevlî ê ku dev ji me jî qeriyan silavê min gelekî ji war herin ji war herin spas ji we tevarin. Gelekî spas mamoste Brahîm. Em zanin gelek tişt jî li ba te hene gotibêje lê dem tengê deng jî dem jî nemayî. Belê em herin li cem mamoste Cemîl gir gotina xwe talî û tiştin li bîra te bin tibêje fermo. Em dixwazin dem gelek çûyî belê fermo. Belê walayê me zê kurt lêxim gotina min î dawî bengewaziyek e. Bengewaziya min ji bo nifşê nuh ê endamê yekitiyê û ê ji dervê yekitiyê jî nivîskarê nifşê nuh divê xwe bidin pêş ne ji bo yekitiya me hema bimîne û karê xwe bike, ji bo yekitiya nivîskara bi çi navî bi bimîne. Nivîskar ne belawela bin, nivîskar û rojnamevan ne ji hevketî bin. Divê saziyek wan hebe, rêxistinek wan hebe, mafê wan biparêze. Ê me nifşê me pir gelek hindik tiştê ji me hat me kir bes em yanî mezin dibin, em mezin bûne. Gelek nifşê nih xwînek nih têkeve vê yekitiyê, têkeve rêveberiya wê, têkeve komelê wê, komîtê wê, çalakiya derhênana kovara, derhênana daxuyaniya nivîsandina bi navê yekitiyê her tişt bi nav yanî karê yekitiyê gerek xwînek nuh têkeve ez bang banga xwe digihînim hemû nivîskarê me yî ciwan ê xort ê. Temenê wan ji ê me biçûktir ew bên di nav yekitiya me de, di nav yekitiyek din de di nav yekitiya nivîskara de yanî em a xwe dixwazin bêtir bên ew bixebitin, ew karê vê yekitiyê bikin, ew bidin pêş û ew dora xwe bînin û ji me re bêjin saeta we xweş jî nebêjin jî dîsa mala wan ava. Ême yanî em nikarin heya heya bimînin. Herî hûn ê bimînin benge. Belê saet xweş herî hûn ê bimînin benge hûn ê bimînin lêveger. Belê mamoste Abdulbaqî pirsek jî li vir ji te heye. Pirsek mamoste Welat Mihemed di ji te kiriye. Gelekî spas mamoste Cemîl em gelekî spasiya te dikin. Van cem mamoste Abdulbaqî. Belê te dorê bide mamoste Sedîq ber gelek xalê me hene zê bêjim. Pirsek hebû ji bo te ji ber wilo me berê xwe da te berê mamoste Sedîq fermo. Bersiva doktor Welat bidim paş. Ey de belê ket tamam. Mamoste Sedîq belê fermo ger gotineke dawî li cem te hebe û tiştin li bara te hebe dikare bêje fermo. Belê gelek ji xwe ez spas dikim ev îro ev derfeta me çêkirî û ev civata me çêkirî ji bo gelek tiştê kevn û nû bêne civatê lê bes ez bi rastî Ez geşbîn im ji vê yekîtiya me ev yekîtiya ku emrê wê 20 sal e di va 20 sala de nehate tewandin şaş nebû belav nebû neçû alî şaşiyê de qenaeta min de û pêş jî ket çawa pêş ketine ji ber bêjim ji Qamişlo dest pê dike ev yekîtiya ha ji Qamişlo ji dikana Abdibaqî Huseynî tê bîran biçûn wê dikana wî ji Gurze Kulwê de û ji ew karê bi şev Brahîm Yûsif dest pê dikir. Em carna hazir dibûn, carna em amade dibûn, carna ew dihate em hev didîtin. Ji Qamişlo bû kete kete Kurdistanê de, geha Ewropa de, geha Kurdistaniyetê de diriya îro roj Federasyona Nivîskarên Kurdistan, geha Kurdistaniyetê de diriya diriya Em bêjin revenda Kurdistanî, em hêvî ne jî bigihê alemiyetê de jî, cîhanê de jî ev yekîtiya me cihekî bigirê. Dêmek ev tetewra wê wextê ji ji dikanekî, ji cihekî, ji mektebek biçûçik ji Qamişlo dest pê kir giha Ewropa, giha Kurdistanê, giha îro roj ji Ewropa, giha wê bigihê alemiyetê jî madem vê xetê de herê. Ji ber vê yekê ez geşbîn im û ez hêvî jî dikim weke kek Cemîl jî gotî ev xortên me bêhtir werin cihê me bigirin, werin vê nama he berdewam bikin û ez bawer im jî wê weke gotî me kariye em rêkî vekin ji wana re û rêkî wê ew riya ku me çêkirî wê ji wan re rehettir bê wextê tê de werin û ez hêvî dikim serkeftin ji we teva re destê we sax. Gelekî spas mamoste Sadîq, gelekî spasiya te dikin. Belê mamoste Abdulbaqî, belê fermo. Dikare bersiva wek te û Doktor Welat Mehmûd te bide ku dibêje. Belê spas gelek çar xalê me hene zê bilo bilez û bez hewldanê bidim ku ez bersivê bidim. Doktor Welat daxwazeke ji me dike mesela pênûsa nû çima navê nîv mehane her du hefteya carekê. Mixabin Doktor Welat yanî an em hewldanê didin ku hevalê me yê rediksiyonê an jî komîta birêvebir çi beşê erebî çi beşê kurdî gelektir bibin. Yanî îro ro heta îro ro sê çar kesin henin tenê yê ku kar dikin li ser derhênana yanî îxraca kovarê rojnameyê çi beşê kurdî çi beşê erebî. Lê em hewldanên din ku hevalê nû taze têkevin nav me de û kar hesantir bimeşe û em karibin her mehane bi kêmanî her mehane ji derkeve tiştekî gelekî baş be zêdî mehane dom neke ana min wek odayekî ser WhatsAppê çêkiriye taybetî peynûsan wî beşê kurdî ku karibe her meh carekê derkeve. Heger em giyan vê qonaxê wê çaxê karibin her du hefteya carekê derxin. Spas ji bo pirsa te. Mesela dê xwişka Yisra yanî bi rastî gelek soz hatin ji me kirin derbarî pêkanîna kongera me ya Yekîtiya me ya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya. Gelek soz ji me ji alî Kurdistanê hatin, ji alî eşxasin hatin ku karibin piştevaniya me bikin mesela madî û karibe nev konger li dar keve lê mixabin gelek soz neçûn serî. Dema korona jî hat, korona ew jî mişkilak mezin bû ji bo me. ku em negihên ser hev. Di tiştê baş me kir di dema korona ev Peyv TV bû. Me karîbû di rêya Peyv TV de ew çalakiyên fîsîk em bînin ser çalakiyên digîtal. Heval Ednan Resûl pirsekê giring dike dibê çima hûn yekîtiyên yê nivîskara hûn nagên hev. Bi rastî kek Ednan Resûl hewldanek me hebû gelekî berî du sala em û yekîtiyek dî Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriye me hewldan da em şeş meha gengeşe me bi hev re kir û em giyan qonaxin baş ku ew yekîtî bê elankirin em di nav du beşa de. Lê mixabin yanî hizrê me hizrek netewî bû, hizrê me ji bo pênûsa kurdî bû, bo zimanê kurdî bû lê hizra hevalên dîtir li terefê dîtir ne ew bû, ew li ciya digeriyan û ka wê em ê serok bibin û em ê dest pê bikin, em em ê hemî tişt ji me re bi hûn xulamê me bin yanî vê re mentiqê wilo gelekî ne wek ne wek hizrî eger em hizrekî me yê netewî hebû yê wa hizrekî wayî yanî li gor berjewendiyê xwe fikir dikirin. Pirsek li vir hevalekî gotibû ke çi me bi erebî nivîsandibû ma el awamil muessira ala seqafet el mujtema yanî yanî çanda civakê ji ku tê yanî bêguman û heger yek bîni ber çav gelek eger bêjin faktore hene yanî mesela dîn heye muteqedat heye û gelek yanî şûna xwe digire li ser tevgera civakî û ser teqalîdê wa dike mesela dîrokê çendî dîrok Yanî gelek sînor ji bo çanda mirovan, çanda civakê bi sînor kiriye. Her wekî mesela cografya yanî îro em bibînin yanî ew çanda li hundirê gunda ne wek çanda li hundirê bajar e. Mesela siyasetê yanî siyaset dikeve di tişta de ew çanda wî civakê gelekî dibe alîkî de. Mesela îro alavên ragihandinê alavên ragihandinê yanî îro wexta ez em gotarekê Gotar her dem bê ji ji milet re, milet bê guman ew bandor wê li ser were, wê ew çanda wî bê guhertin. Îro ro teknolojiya, teknolojî heye, teknolojî ev sosyal sosyal medya yanî yek yanî wek alê kesek ji me here ser TikTokê eger em bêjin nerîna wî li ser çi nerîna wî ser stranê kurdî ye. Teyîd hertim stranê kurdî jêr tên. Ji ber ew wê çanda di hundirê serê yekî de dixwîne bê ka tu çendî guhdarî vê meseleyê. Heger mesel mesela te dîrok be, te yê hemî dokumentê ser dîrokê tînî ber çav te. Ne bes TikTok, gelek ew alavên yê sosyal sosyal medya. Ez karim li vir rawestim û spas ji bo te Yisra û ji bo hemî hevalên beşdar. Belê gelekî spas mamoste Ebdulbaqî Huseynî. Belê temaşevanên hêja em gihan dawiya xeleka xwe. Em gelekî spasiya berdewamiya we bi xwe dikin, em gelekî spasiya we dikin. Em dîse vê roja salvegera bîsteyemîn li ser damezrandina Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em li hemû nivîskaran pîroz dikin û em kêfxweş bûn ku ge hûn bi me re man heya dawî Bi rastî serkeftina me bi berdewamiya we bi me re ye. Em gelekî spasiya Komîta Rêveber dikin ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd ku gi îro bi me re amade bûn di vê xeleka taybet de. Ta xelekin bên hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de.